Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê em îşev dîsa bi heleqekî nû û bi du mêvanên hêja re ez û hevkarê Ebdulbaqî Huseynî hem şîrovekarê dewamî û hem jî hevkarê bername em îşev bi we re ne. Du heb mêvanê me hêja hene. Mêvanê me yekî jî Doktor Mehmûd Ebbas e ku gelek cara li vir bûye û yê dinê jî Doktor Mehmûd Ciman e. Her du jî berê di nav bernameyê me de cî girtine. Helbet hûn wana baş dinasin. Birêz Doktor Mehmûd Ebbas hûn bi xêr hatine, ser sera ser çava hatine. Her wiha Mehmûd Ciman hûn jî bi xêr ser sera ser çava hatine. Û mamoste Elbaqî ez ji te re jî dibêjim tu bi xêr tu bi xêr hatî. Wek her carê em li vir in. Û em di xizmeta beşdarê xwe û guhdarê xwe ne. Em dizanin ku du hefte carekî em bûyerên Rojavayê Kurdistanê, bûyerên ku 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 zêdetirî me eleqedar dike, em tînine ser şaşê û bi mêvanê xwe re şîrove dikin. Lê pêşî pêşî em mêvanê xwe bi her çend her du mêvanê me yê birêz jî berê jî çend her yek ji wan çend carekî bûne mêvanê me lê dîsa jî em dixwazin carekî din wana bi beşdara bidin nasîn û paşê jî em derbazî bernameyê xwe bibin. Belê ez karim bêjim êvar baş temaşevanên hêja bi navê Çarpel Medya û Peyv TV ez xêratinê bo dikim û bi mêvanên her du mêvanên ezîz ez ê her du mêvana bidim nasîn destpêkê em ê li ser herin cem Doktor Mihemed Ciman Doktor Mihemed Ciman ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji gundekî ji gundê Kobanê Bêguman hemî hûn dizanin Kobanê bajarekî navdar îro di nav Kurdên Rojava de. Ewî li bajarê Reqa xwendina xwe tewa kirî û li wir maye, li wir mezin bûye ta bekelore ji li wir wergirtiye. Dîsa bi bi zimanê Kurdê Bakur. Paş re çûye berê xwe daye zanîngeha Sofya li Bulgarya. Li wir xwendina xwe tewaw kiriye heta gihaye pelpelûka dektora, dektora di warê qanûnê de û di warê peywendiyên navnetewî de xwendiye û ew diploma xwe wergirtiye. Wekî dî em mamoste Doktor Mihemed Cuma nas dikin mirovekî siyasetmedar e, çalakvan e, endamê Bîroya Siyasî ya Partiya Yekîtî li Kurdê Sûriyeyê. Kurdistana Sûriye ew ji mêj ve derketiye Ewropa ve sala sala 1990 li welatê Nerwij dimîne wetandaşê Nerwîcî ye her wekî dî jî nivîsandinên wî hene di warê siyasî de bi zimanê Kurdî ku gelek cara di çapemeniya Kurdî belav dike. Ez bawerim ev bûn derbarî Doktor Mihemed Ciman hege min navê partiya te rast gotibe hege min nege rast gotibe tu karî ji me ser rast bike. Rast e, durist e, dest xweş. Baş bo gotarê tên xweş. Belê. Her wekî dî jî mêvanê me yê duwemîn mirovekî nas e, Doktor Mehmûd Ebbas ew jî ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye li gundekî Dora Qamişlo ji dayik bûye. Xwendina xwe ya zanîngehê li Zanîngeha Şamê li Kolêca Toreyê de beşê cografya ew ê li wir bekaloriyos xelas kiriye. Paş li berê xwe daye Ukrayna li Zanîngeha Xarkov macistêr wergirtiye di zanistên cografî de. Paş li çûye Mosko, li Mosko li wir ew diploma xwe ya doktora di warê cografya ya aborî wergirtiye sala 1988 an. Mirovekî ew jî çalakvan e, nivîskar e, ew yek ji kesên ku Encûmena Niştimanî Kurdistanî Sûriya di sala 2006 li Washington hat damezrandin, ew yek ji damezrandenan bû. Her wekî dî jî îro ro cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê li Houston li bajarê îro lo gulê dimîne li welayeta Texas saziyek çêkirbûn an sazûmanek çêkirbûn sazûmana Kurdî ya Amerîkî îro ro ew ji kesên ku ew damezrandin wekî dî jî endamê endamê di rêveberiya wê de ye. Endameke di rêveberiya wê de. Bi sedan gotaran belav kiriye çi zimanê Kurdî zimanê Erebî. Bi gelek wekî dijî berî ana bi zimanên Rûsî belav dikir û hin wekî dijî bi zimanê Îngilîzî. Gelek pertûkê wî hene hîn nehatine çapkirin, berçapênin. Ew jî di sala ji sala 1991 li Amerîka dimîne, bi cih bûye. Gelek zimana dizane ji bilî her çar zimanê me got, zimanê Ebrî jî zane û Tirkî jî û hinekî Elmanî. Gorim doktor bûn derbarî zanyarên derbarî te gerçikî nû taze cem te çê bûbê ji mer bêj. Belê. Dengê te girtî doktor. Ka em ji cem xwe kar Silav mama re te zê min got te zêde got û te kêm nekir. Baş kek Mirza dem dema te yê fermo. Spas mamosta Elbaqî û em carek din ji mêvanê xwe re dibêjin hûn bi xêr hatin û em yekser derbazî mijarê xwe dibin. Mijara me ewilê ku hilbijin. Belê gelek spas hevalên rejî li peşt perdê ku ew kêmasiya me temam kirin em yekser derbazê mijara bûn lê baş bû vîdeo jî nîşan kir bo bo beşdaran. Belê Mijara me ewil hilbijartinên navxweyî yên Rêveberiya Xweser û helwesta Amerîkayê ya jî helwesta derûdorê din jî em ê bixine navê wekû Tirkiye. Em dizanin ku Rêveberiya Xweser bi vî helwestî dixwaze xwe ji raya giştî û her wiha ji herêmên ku di bin destê wî de ne bixe ji asta ku grubek bes çekdar nîne, bixe ewkekî siyasî ku bêje bin êdî me çekdar nînin, bes çekdarî nîne û em her wiha herêmekî demokratîk in û îdara me jî va êdî demokratîze bûye, xelk xwe xwe îdare dike. Bi wî helwestî Ava çend care hewl dide ku hilbijartin çêbibe. Hewla ewlê 11 Hezîranê bû bi bi ew ke Amerîka ku Amerîka êdî ji bo çi ji wan xwest ku viya paş ve bixin ya jî ji holê rakin. Werhasil car din hewlekî din dan. Anha dîsa Amerîka bi heman helwestî ji wan re dibêje vî ewkî bisekmînin wextê wî nîne û her wiha Tirkiye jî ji derve de car ewilê ku bihîst rabû zextê xwe zêde kir, drona zêde şand, terorîst zêde terorê zêde kir, êrîşê depoyê xwarinê kir, êrîşê bendava kir û her wiha xwest bêje ku Em rê nadin tiştekî wiha ku ku hûn bibin herêmekî êdî wek siyasî, wek demokratîk ku hûn xelkê xwe bi xwe îdare dikin. Ez ê bizvirim nav ba ew ba mêvanê xwe ez ê biçim ba birêz Doktor Mehmûd Ebbas ku bi xwe li Amerîka dimîne û ji nêzîk ve haya wî ji siyaseta Amerîka û herêma Rojavayê Kurdistanê heye. Doktor bi bi ew we bi bîr û boçûn ya jî bi zanistê we ev mesele çi ye û Amerîka çima dixwaze viya biseknîne û rêveberiya xweser jî ji bo çi dixwaze îlla anha wan hilbijartina çêke? Silav û rêz ji we tevara kak spas dikim ser pirseke giran e bi rastî silav kak Mîrza kak Bavêmanî gelek bi xêr hatî kak Mihemed Cuma gelek kêfxweş bûm bi rastî îro amadebûna te silav û rêz ji hemû guhdarê hêja re û bînerê delal re. Bi rastî pirseke giring e kak Mîrza. Her tim ji kêm gotiye îro yanî dikarê bêjê piştgirtiya yekemîn e ya sereke ye îro ku miletê Kurd ser lingê xwe maye. Em karin bêjin her du beşê Kurdî yê îro belkî federalî bê ya rêveberiya xweser bê dikarin xwe biparêzin bi biryara siyasî ya Amerîkî. Em nabêjin di warekî leşkerî ya dî de. Fa ez dibêjim çi karekî ku tê îro bê kirin di her du haliya de ne bes rêveberiya xweser de ku nekeve berjewendiya Amerîkî de ya Amerîka bi xwe li piştayê negirê yanî di bin weke gotî di riyê diplomasî ve bêjê em ne dijê wê ne gereke wî karî pê nerabê. Rêveberiya xweser beriya di sê heyva, du heyva, sê heyva wextê ku rabû hilpejartinên dixwest bike. Taban beryar eleqê me jê nîne bi çi dewletê dagirkar çi bêjin ewna ewna nakeve wetaya ku em ser bisekinin. Ya sereke weke ku min got in ew hêza ku îro hebûn û nebûna rêveberiya xwe ser ser sekinê yanî Amerîka ye bi taybet û dewletê peymaniyê dî ji kê weke gotî Ewropî ewna dikevê der dikevê asta di dûa de. Îro wextê ku hingî Amerîka got ku pê nerabin û piştî wê nara xweşiya xwe da xuya kirin û welahî we we bi paş xist yanî we hûn pê nerabûn ew gereke meyzan lê meyzênin û her tişt ser bisekinin û biryareke bi rastî Amerîka hay ji hebû gereke neyê kirin. Eleqê em jê nîne çi berjewendiya Amerîkî tê de diçûn wextê ku bêr bûana yanî çi fişarê ku li ser Amerîka hatine kirin fişarê Tirkî bin yê dewletê Ereba bin dewletê dagirkarî dî bin yê ku îro pirsgirêka miletê Kurd pirsgirêkeke gelekî giran e ji wa re û naxwazin Kurdê me mesen miletê Kurd tevgera Kurdî gavekê pêş bixê her tim ji kê di pêşayê de bisekinin. Li vê dê Amerîka ne ne di dijê pêşeroja miletê Kurd de ye. Amerîka bi taybet berjewendiya wê ne balansê dixêne bê de ka hebûna Kurda û tevgera Kurdî heta bi çi astê fişara wê nakeve ser berjewendiya wê stratejî de bi dewletê dagirkar e. Daxwaziya rêveberiya xweser di vir de Yani qezna wextê ku Amerîka wilo dike, Amerîka vê jî li wê berjewendiyê dixê balansê de û biryara xwe ser wê esasî dê bes li vê dê wextê rêveberiya xweser dixwazê bi riyek bêyoke gote da xuyakirin û dixwazê di vê riya hava yanî em bêjin gaveke siyasî bidê xuyakirina dewletî de û em ne hêzeke leşkerî ne em dixwazin avabûnekê di vir de bikin avabûneke demokrat Sistemeke siyasî em li vê dê deynin. Ev sistema ha mesela ne bes feqet Kurdistanekê amade dike em herema Kurdî herema menteqê timamî em di warekî em ê bêjin neştimanî de yanî netewî de Carna weke ku dewlet bêjin vê netewiyê bêhtirê neştimanî be didine xuya kir nû divê di warê aştiyê de em dixwazin vê naha serrast bikin. Bes wextê ku Amerîka vî axiftina hatê bi dey bi gereke bizanibin û ev meyzandina Amerîkî bi gelekî ferahtir e ji meyzandina we. Di dixwaze Amerîka di vir rê da xwe yanî weke gotî ji war da xuya kirin û gelek riyê dî hene dikarê vê daxwaziya ha bidê ser ser meydanê. Dikarê xwe bidê xuya kirin û di hêzeke siyasî di demokratiyê dimeşênê çi di hundirê welat de bê bi hêza Kurdî dî re têkiliya bire bike Têkilîne dîmoqratî heta welew tu xwe deynê her tim ji kê tu xwe deynê ser ser me yanî weke gotî pêşkêş ê pêşkêşê heremê bê bes divê di hundir û de bidê xuyakirin nû û yanî warekî dîmoqratî resen heye. Lê di ev dewletî de têkiliyê bi navdewletî re çi diplomasî bin çi siyasî bin gelek rêç hene got bidê xuyakirin. Ev hilbijartina ha Ewelen yek ji yek emîn nakevê berjewendiya miletê Kurd de ew parê ku lê bê serfkirin di warê aborî de dikarê wa pera bike meselen em ê bêjin weke newmîna îro meselen bajarê Hisiçe gelekî mehtêcê avê ye. Ka wê na yanî wa para li wê de serf bike. Yanî meselen hinekî kehrebê yê serrast ke wa kehreba ku Tirkiye wêran kir yanî. Di di warê yanî xeyr warê meselen em ê bêjin aborî de yanî di warê siyasî de di warê demokratî de weke dida xuyakirin. Xweş dizanin çi dir hundirê rêveberiya xweser de bê Parçeke ji Rojhilatî Navîn timam hilpejartina demokrat di Rojhilatî Navîn de nîna. Yanî wextê ku niha îron wê hineka bênin mesen hineka. Em ê bêjin pasport yê bi rêveberiya yê bi bi belediya te mesela. Gelo ew kesê ha wê serbixwe bin yanî wê hilpejartina partiya bê tê de. Ya wê rêveberiya xweserî hineka bi nav deynê di bin cilikê ve di pişt pişt ê weke gotî em ê bêjin perdê de wê hineka deynê û hilpejartin got çêbû bi taybet ew navê got derketin wê derkevin. Îzin demokratiyet di vir de tune ye. Ya baştir ewa rabe hineka bi nav bike wana bike serokê va şermandarî yanî şehredariya û ne hewce divê hilpejartina û vê problema her mezin di neqeba xwe nakokî neqeba xwe Amerîka de çi bixwe derxînê yanî di neqeba xwe wa dewletê ku dijî dagirkarî dijî miletê Kurd yanî. Ez bi xwe dimeyzênim û îro va hilpejartina çê bikê madem Amerîkî nepêrene gereke bi taybet nekê û gereke xwe jê bidî xuya bê paşkirin ne bes bê wela min eciland ya wela ez narem bêjê bê me sistêm guhert di bingeha xwe de di warekî dî de belkî min dirêj kir qusûrê me gerek kak ez ê vê nuqtê tenê bêjim di bingeha xwe de heta ev hilpejartin bi xwe di sistêma siyasî de ne tiştekî dirust e. Yanî meyzêne li Tirkiyê wextê hilpejartina yanî şehredariya çê dibê Ew sîstemeke siyasî ye tê avakirin. Serekê şehredariyê li wê derê dikarê bêje weke muhafiz li Qamiş li Hisiça. Li rêveberiya xweser de serekê şehredariyê ti warê siyasî destê wî dê nîne. Warek yanî yanî destê wî ne digihê feqet avakirin û û yanî weke gotî avakirina heremê avakirina yanî em ê bêjin medresa riya şara bajara tiştê wile tê de heye. Di warê siyasî dê nîne. Îzin dixwazin kapêkî ji Tirkiyê bê nevê derê û di wextê ku sistêma sistêma siyasî herdu neweke heva. Îzin ev hilbijartina ha di gelek wara de Ne rast e, ne durist e, ne di warê siyasî de, ne di warê pasporê ku derxin, ne di warê hilbijartinê de tiştekî ne durist e. Ez hêvî dikim ji rêveberiya xwe ser vê vê beryaraha xwe bidine paş û ji bîr bikin. Spas. Gelek spas doktor elbet pirsê me hene ez pêşî biçim ba doktor Mehmet Cim'an hinek jî jê bipirsim ku wek hem Partiya wan li herêmê ye, Partiya Yekîtiya Demokrat Kurd li Sûriyê li herêmê ye. Kak Mîrza. Belê. Em ne demokrat in. Partiya Yekîtî Kurdistan Sûriya. Kurdistan Sûriye em wisa bêjin demokrasî jê rakin. Doktor Doktor Mahmud go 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 demokrasî li Rojhilata Navîn nîne ji bo wî em bêjin em bêjin bi vî awayî jî na belê. Ewe ewe yek hedefa rêveberiya xweser di vir de çi ye hûn çawa dibînin û di du di du gelo bi rastî rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî ve navdewletî ve gelo amade nîne ji bo ku ji bo ku biçin îdareyekî demokratîk daynin. Em dibêjin belke rêveberiya xwe ser dikare şîrove bike ku ne demokrat in bi filan û bêvan lê bi sîstemekî wisa pêngavekî wisa ku bêjin em gavekî davêjin ji bo demokrasiyê ku xelkê xwe demokrat û a dudiya eva eger tiştekî wisa bibe dibe mana tê mana ku wê derê êdî bi serê xwe êdî bêjin otonom e ya jî serbixwe ye ya jî wek dewletek ye wek dewletek ye wek herêmek ye ku êdî xwe bi xwe îdare dike ne ku çekdarek ye ne ku Amerîka ku wê derê îdare dike. Yani ev mebest waye û bi rastî şertê wî tiştî heye li wê bi rastî rêveberiya xweser di wî mentalîteyê di wî hişmendiyê de ye ku demokrasî bîne were wê derê wê derê bixe dewlet û û û Amerîka jî wana wisa dibîne ya jî nabîne belkî Amerîka dibêje ew hêj negihîştine wî astî ji bo wî jî ne ew ne jî dewletên derûdor rê didin ji bo wî jî em rê nadin vî tiştî cenabê we çi dibêje? Gelek spas kak Mîrza ez çikî bikî dereng ket ez jî spasiya we bikim. Ji bo cenabê we û ev bi rastî jî programa we, televîzyona me we çarpêl bi rastî karekî pîroz him dikin. Destê we xweş him di arî siyasetê de, huner de, wêje de destê we xweş. Ez tim we dişopînim. Mala we ava destê we xweş. Sax bin hûn hebin. Her wiha gelek rêzê min e mezin ji diktorê me hêja Diktor Mehmûd Ebas re û nivîskar û lêkolîner û camêrekî çalak. Ez kêfxweş im, serbilind im îro ku bi te re me. Kek Mîrza, yanî niha ê min xwe dibînim niha her ez gotinê diktor Gelek xweş gotin. Ez ê xal ne bibêjim manê em tişta tekrar nekin. Niha hilbijartin ew dixwe alî qanûnî da, hiqûqî da çê dibêj bo mesela rêvabirina kare jiyana xelkê. Yanî şahran û gundan erena rêvabirina wekî civakê. Lê helbet ev rewş gelo Divê divê ê ku îro rewşa Kurdistana Sûriyê tê de ya Rojavayê Kurdistanê têda ye ev rewş musaid e ji ber ku ew nebêjin jî îdare bi xwe nebêje jî ew nav lê tê kirin ino gaveke siyasî ye. Ew alî alîkî din Emrîka di di belavoka xwe de ku nivisan nêrandina xwe diyar kir li ser va hilbijartinana got yek xaleke girîng tê de hat ku tê bala wê got ê me em nabînin yanî em hilbijartineke li Sûriyê dixwazin ku em bêjin aşkere be, demokrat be û her wiha wekî Sûriyê tevayî dixwazin. Ew alî alîkî dijî tiştekî din girîng got, got ê me em dixwazin rewşa Sûriyê yanî çareseriya Sûriyê dibe çareseriyeke siyasî be li gorey bingeha qanûna 2254. Îro ev rewşa pêk nehatiye. Ew alîk alîkî dijî dixwazim bêjim yanî îdareyê berê carekê kar kir li ser ku em hilbijartina çê bikin. Kes jê nerazî bû, kesî qebûl nekir, kesî hûn destek nekirin. Ne Emrîka ê ku we destek dike helbet dibe merî wê tuhme jî lê neke Emrîka bi siyasî warî siyasî de ti caran piştgiriya vê rêveberiya xweser nekiriye. Tenê alî leşkerî ye. Ew alî alîkî dijî cîranê te Sûriyê, rejîmê, opozisyonê û ene kesê ê ku bi we re yanî lazim e hevbeş bin ji ber miletê xwe jî ji ber berpirsiyariya xwe di navçeyê de heye ew jî ene kesê nêrandina xwe ku ev dibe teklayane yanî partiya hilbijartineke wekî yanî partiyake bi tenê dixwaze vê hilbijartinê çê bikin û ev jî wekî cenabê te got kanin ew navê derxin navê bibêjin wê ewana derxin û dîsa partiya we û ê nêzîkî we kanin we yanî nûnerê xwe yan nemzetê xwe bêli bikin û qediye yani nav lê nekin hilbijartin. Ji ber wê wê êm yanî ez dibînim ku wekî Kurdekî çalakvanekî dibînim ku ev hilbijartin ne dema xwe û em dibînin ku ev çareseriya ke wiha bi Sûriyê de girêdaye em bixwazin nexwazin em parçak ji Sûriyê ne em e xwe ragirin ji bo ku çareseriya ke hevbeş ji Sûriyê re were dîtin ji ber ku dewletê îro ez dixwazim wê nuqteyê jî bêjim ku îro ti di vî welatî de ne bi tenê îro çareseriya Sûriyê gelek bi dûr ket dema ku Îran ketê Sûrî bibûr Îran ketê Rûsya ketê Tirkiya ketê Emrîka her her wiha tê de ye yanî Ti nikanî êdî biryarê rabî bi destê xwe çareseriya navçeyê xwe bi bi wekî ti dixwazî, bi bîr û baweriya xwe ti dixwazî wilo qebûl nabe. Tiştekî helbet giring e ne ku ev bînim yanî ji bo şa jî fêm nebe. Îro Emrîka zextê lê dike ku va hilbijartine çê nebe ê min jî bi baweriyê da me ku Emrîka helbet dewra Tirkiyê di wir heye dibe ku qebûl neke. Ji ber Tirkî dibîne ku ev rêberî, rêveberî tê meşandine ji alî PKK de. Ji ber vî hewî bi vê rewşê, bi vê navan, bi vê forma îdarê qebûl nakin. Ji ber wê wî jî nehatiye qebûl kirine. Belê gelekî spas. Ez ê bêm ba Birêz Ebdulbaqî. Mamosta Elbaqî em dizanin ya jî em ez bi xwe pêşbîn dikim ku rêveberiya xweser bi vî pêngavî dixwaze wek destpêkê de jî min ew kir dixwaze rewşekî siyasî bide herêmê ku bêje herêm êdî di ewkekî wek Amerîka dibê bes ji aliyê çekdariyê ve ê min peywendiyê me bi wan re heye wekî din aliyê siyasî de tiştekî min nîne ewana jî dixwazin ji wî xilas bin ya jî wî peyvî bi li pişt xwe bihêlin bi vî pêngavî ku biçin hilbijartina li herêmên ku ew dibêjin biçin hilbijartina û li wê rewşekî siyasî bidine herêmê. Yek eva bi rastî li herêmê anha li atmosfera siyaseta herêmê tê yan na? Di du adinê ene kesek ku ku destpêkê de got ez bi vî awayî qebûl nakim em ê boykot kin. Her wiha Amerîka dibêje êdî êdî dixwaze Kurd ya jî ew rêveberiya serbixwe ku dibêje bes wek çekdar li ba wî bimînin ya jî plan û projekê Amerîka ya jî pêşdîtinekê Amerîka heye ku rewşekî siyasî bide herêmê. Ya jî tune belkî ji bo wî jî dibêje ez qebûl nakim. Cenabê te çi dibêje ji bo vîya? Belê spas Kek Mîrza. Bi rastî her du hevalan Doktor Mehmûd Ebbas her wekî Doktor Mihemed Cib'an gelek tişt anîn ziman. Ez ê jî hinekî cem xwe lê zêde bikim. Atmosfer wek got te anî ziman na. Atmosfera îro ro heger em li rewşa Kurdistana Rojava binerin an jî li herêmên ku di bin destê Hesedê de ne, ebeden ew pêkhatiyên li wir ne li hev in. Yanî heger em dest pê bikin cem Kurda, em bêjin Partiya PYD û partiyên girêdayî bi ENKS'ê ve. Heta îro negiyanin te encamê ku em bi hevdûr kar bikin, karibin va hilbijartina bi hevdûr li dar xin li gel pêkhatiyên yê ku li wir çi Ereb in çi Mesîhî bin. Ew tune ye. Yanî ew atmosfer tune ye, peyda nabe. Her wekî din jî gelek nakokî di navbera hêzên Hesedê û eşîrên Ereba li dora Reqa û Dêrzorê henin. Ew cemaeta jê dibêjin Brahîm el Hifil. Yani ew nakokî henin. Wê demê te çawa karibe hilbijartina li wê herêmê bike û nakokî di navbera te wa de heye yani wek Hesedê an jî wek Rêveberiya Xweser û ev grûpên eşîrên Ereba. Wekî her wekî dijî Ereb û Mesîhiyên li wir li herêma Rojavayê Kurdistanê heta îro ro ew ne bawerin bi rêveberiya xweser. Ew ew dibêjin ok het li gel got li gel wan in û di cem wa kar dikin û dişxulin û perê xwe jî distînin bes ew bawerî tune. Baweriya ne Ereba bi wa Kurdê eger em bêjin Kurdên di rêveberiya xweser henin û her wekî dijî Mesîhî Mesîhî ew dibêjin em vê rêveberiya xweser bi du firingan akirin. Du firing li cem me Sûrî ji ber wereqe û firingê Sûrî ji ber viya wê dibêjin. Yani ew ew nerîn cem wa heye. Amerîka vê dîmenê dibîne. Amerîka wexta dema vê dîmenê dibîne maneta atmosfer hemî ne zelal e nikare tiştekî wiha îro ro li dar keve. A di dua Amerîka wexta bêje okê va hilbijartina re dêmek pêşerojê de divê bêje ev rêveberiya xweser ev herêma ha îro ro ez li vir im gerek tiştekî serbixwe dest anatomî wek dest xwe bixe an jî karibe tiştekî balkêş ew ew îro ro ew cem Amerîka hîn nehatî guncandin hîn nehatî berbiçavkirin ku ew herêm ji bo va kesên ku têd hundirê wê din ew miletê wê bêguman milet li kîja herêmê bi wexta bibîn desthilatdariya mezin rejîm rejîma dewletê nikaribe îdara bike wê ew bi xwe îdara xwe bikin rêveberiyeke bo xwe ave bikin lê belê Amerîka wê jî nabîne divê rêveberiya xweser ku karibe îro ro vê hilbijartina çê bike ji ber hemî pêkhatiyên ku li wê herêmê dê ne li ser hev in. Tiştekî dî ez dikarim bêjim rejîm bi xwe li wir heye yanî wext eger em bêjin çil Hisiça an jî çil Qamişlo ew jêr bê çar kinarên emnî emnî yê dewletê li wir henin dê çawa karibe hilbijartinekê çêke û beşek ji rejîmê li cem te di herêmê de ye. Yani ew jî nakokî mezin gelek mezin e. Belê Beriyana jî Rêveberiya Xweser hilbijartinek kir piştî ku peymana peymana Dihokê ya dawî çêbû gotin okê em her du li hevdû hatin çi partiyên PYD PYD girêdayî û çi partiyên ENKSê ku em ê hilbijartinekê çêkin. Rabû ENKSê di wê demê dijwar ku ez bawerim 2014 bû, 15 bû. Got dem gelekî zû ye bihêlin hema du sê meha em karibin hêdî hêdî reklamekê bo xwe çê bikin. Got na îro sibe qerara me sibe em ê hilbijartina çêkin wekî dijî hemî kesên we gote jî kerem kir hevalê xwe kirin serokê wa komîna komînayê an jî belediyatayê û got xilas ev bû hilbijartin. Dema got vê sûretê dide xelkê hilbijartina te bi vî rengî ye kesek baweriya we pê tune û Amerîka jî bawerî bawerî bi vê meselê nayne. Yani ez ez karim nerîna xwe ya şexsî jî bêjim. Îro ro ku hilbijartinek rasteqîne li hundirê Rojavayê Kurdistan çêbibe, dîsa PYD an jî Rêveberiya Xweser 40 prosentî naynin û bi ser nakevin. Bi kesên dî bi ser bikevin, eger partiyên ne bi ENKSê girêdayî an millet bi xwe wê karibe tiştekî bi dest bixîne ne ev partiya ku îro ro desthilatdar e. Belê spas kak Mirza. Belê gelek spas. Eger tiştekî zêde ku mêvanê me lê zêde bikin tune be em vî mijarî derbas bikin. Kak Mîrza tiştekî bi rastî ez mêzeyim gelekî girîng e berî niha jiyarekê dî caran ser nivîsandiye bes ez dixwazim heke karim ez bi kurtî çi bê bêjim ser mesela biryara siyasî ya Amerîkî ew dikarin bêjin yanî bî yanî got bêjin îtîrafa siyasî ya Amerîkî bi rêveberiya xweser. Go ka yanî ji kerema xwe dikaribê tu bixwazê. Kerem ke fermo fermo doktor. Mezîna bi taybet Amerîka ku em dizanin îro li roja roja yanî li Rojavayê Kurdistanê ya di warek bi warekî eskerî bi warekî leşkerî tê de ye. Bes bi taybet dikeve berjewendiya wê stratejî de û bi taybet biryara wê siyasî ya herî giring e di heremê de ku ne biryara siyasî bana weke ku em dizanin yanî çi rejîm bê çi Tirkî bê çi opozisyona Sûrî bê çi Rûsya bê çi mîlîşatê Îranî bin wê êrîşê rêveberiya xweser bikin. Ne eme yanî ev vê hatima newêrin êrîş bikin ne ji ber ku 900 leşkerê Amerîkî dûr de ye. Ji ber ku biryareke siyasî Amerîkî li wê de heye biryara stratejî ye ji ber wilo jî vê ha nikarin. Amerîka îro îtîrafa resenî yanî weke gotî yanî çi dibêjinê de navdewletî di encamên ewlehî de ew di netewê yekbûyî de îtîrafê bi rêveberiya xweser nake di warekî siyasî de ji meyzandineke dûr ew dikare bêje ji warekî stratejî fireh. Ji ber ku îro rêveberiya xweser te bivê te nevê parçeke ji Sûriya yanî Sûriya netew timamî yanî yan efwan ya neştimanî yanî wetanê Sûriye ku got bêjî de. Wextê ku îro îtîrafekê ew bîr û bahwerîkê bi rêveberiya xweser bike bi warekî siyasî divê konsuliya xwe li wê dê çêke li Qamişlo bê ya li Hisiça konsuliya xwe deynê. Ew konsulî divê bi sefaretê ve girêdayî bê. Sefaret li ku de divê li Şamê bê. Demeke ku Amerîka divê îtîrafê bi Sûriye îtîrafa xwe ew dûrpêşkirina xwe siyasî yanî aborî ser Sûriye hilênê. Yanî divê xwe ji xwe ji beryara 22 54 xwe bikişêne îzan li vê derê Amerîka mehate heme ew beryarê vê berê ku dijî e Sûriye divê bê hêrvandin ji bo îtîrafê bi rêveberiya xwe ser bike. Li vê dê pê nake bes ji bîr nekin ino Amerîka wextê ku beryareke haro derdixê dibê ez ne bi hilpejartinê re me û çênabê hilpejartin çê bibê û çike ev biryar beryara siyasî ya. Demeke ku Amerîka di bin cilikê de bi indirect têkiliyê wê bi rêveberiya xweser re, têkiliyê wê bi hundirê Sûrî timamî re, têkilî ne siyasî ne ramyarî ne, ne bes leşkerî ne. Wextê îro tedexulê di hundirê rêveberiya xweser dike, îzin Kak Mihemed ez xilas kim ez karim Kak Cuma ez ê nem bikim. Îzin îtîrafeke siyasî indirect heye ne ku îtîrafa siyasî yanî meyzandineke siyasî heye têkiliyê siyasî hene. Weke ku em dizanin ji kê berpirsyara rêveberiya xweser li vê dê li Washington Sînem Mihemed berpirsyareke mu'terefe pê di indirect bi şeklekî ne resmî re li vê dê li Washingtonê têkiliya heta bi senatora re dike û ez xweş pê zanim yanî. Ew îtîrafa siyasî pê nakin. Di warekî dî de alîkî dî de tiştê ku Amerîka ji kê disekinênê nahêlê ku ew sînor derbas bibê sînorê leşkerî û têkiliyê em ê bêjin şerê DAIŞ û yê dî di stratîjiya di hemberî Rûsya de ya berjewendiyê wê nayê di hundirê Sûrî û Rojhilatî Navîn de dihêlê ku wî sînorî derbas neke nekeve wê sînorekî îtîrafeke siyasî. Çi heye? Sistêma Rêveberiya Xweser nakeve berjewendî nakeve sistêma yani daxwaziya Amerîkî de. Amerîka dewleteke împeryalî ye. Dijê çi sistêmê sosyal bê, çi cimêyê komûnîzîkê komûnîstiyê bê ne pêre ye. Bes îro berjewendiya wê nayî di warekî dî de têkiliyê wê ne wek gotî bi Rêveberiya Xweser dimeşê çavê xwe ji va tiştê hat kê. Lê ez bawer dikim ku Rêveberiya Xweser sistêma federal hildabana weke ya Başûrê Kurdistanê û ew daxwazî kiribana daxwazîke giran bi navê miletê Kurd netewa miletê Kurd ez bawer dikim Amerîka wê gaveke ferhtir avêtibana di warî de. Ez xwe gelek caran ser vê axivtine li vê derê jî kê û evna çavê xwe jê girtina weke got bêjin bê erê xebera te bes negotine erê ya na. Yani ev tiştê ha dihêlê go hinek mesela kêmasî ew dikarê bêjê Amerîka beryara xwe qenc zelal nekê. Lê ez bawer dikim Amerîka li vê derê wextê ku beryarekê didê û li ser disekinê ev hilbijartin çê bibin û hilbijartina siyasî ne û tedexul dikê demeke ku ino Amerîka tedexuleke wî siyasî di rêveberiya xwe ser de heye. Spas dikim min gelekî dîsa dirêj kir. Na ez ê pirse ez ê pirsekî li vir bikim doktor. Ez ê pirsekî bikim paşê biçim ba birêz Cuma. Ez cenabê te got biryara 22 54 ji bo Amerîka anha mutlaq e. Anha dibe ku sibê biguhere. Heta ku ev biryar neguhere, heta ku ev biryar neguhere çimkî 22 54 bi giştî Sûriye Kurd jî tê de hemî Sûriye eleqedar dike, Sûriye girê dide. Yani çareseriyekî bi giştî dixwaze. Êca eger eger ku Amerîka ji bo Kurda bi taybetî ku tiştê ku niha em behs dikin herêmekî serbixwe herêmekî wek otonom bixwaze ew çax dê dê 22 54 nemîne li ortê. Min fêm nekir kak Mîrze. Qezat e noxte îtîrafa siyasî 22 22 54 bike yanî me heta ya ku Ew kata ew kata ew kata êdî ew kekî fikrekî wî ku ku li wê herêmekî Kurdistan serbixwe otonom ya jî federal bimîne ew fikir nîne tê de. Ez na Amerîka min heta niha nehatiye xuyakirin nehate nehatiye şirovekirin dîtêlê xwe ve divê divê 22 22 yani 54 ew biryara neteweyek bûyî bû. Ew encûmanî ewlehî bû bi rastî. Ew na dikevê warekî de ku sistêma Sûrî timam bê wextê ku bikevê dîtêla de Amerîka bi taybet gelek cara em ser sekinîna ino gereka yanî sistêma rêveberiya xweser ew sistêma herema Rojavayê Kurdistanê weke sistêma Başûrê Kurdistanê bê. Gelekî xwestin ku nefsa wê tecrûbê dubare bikin. Bes taban li wê dê meyzandin newa hena ino Ne bes hêza kurdî rêveberiya xweser tenê tê divê divê Encûmenî Ewlehiyê ew hêza kurdî dî yanî heta hingî tê bîra wextê Encûmenî Ewle wextê ku Encûmen Neştimanî yanî Encûmena Neştimanî ya Kurdistanî me li vê dî amade kir me demezrandin li Washingtonê ewana hesêb kir ev Encûmenî Neştimanî Kurdistanî yek ji hêzê hêzê kurdî gogereke amade bibe di avakirina Kurdistanê de yanî pêşeroja Kurdistana Rojava de yanî ew hêza kurdî gelek ferahtir dimêzên ji ve her du beşa tenî. Ez bawer dikim ku bikeve dîtêla de dîsan gezê dubare bikim wextê sistêma federal bê hildan ez bawer dikim Amerîkayê piştgirtiya bike û heta Rûsya jî wê nedijî wê bê. Bin gelekî spas. Birêz Mehmet Cumay tiştekî ku cenabê te bêje mabû? Belê wela heye Kerem ke. Helbet yanî biryarên dewletan wextê ku belavokeke xwe derxist Amerîka baweriya min yanî nê ku meriye herê terceme bike ya wekî dibêje wergerînê bi rengekî din. Îro ji ber ez helbet kesê ku temaşevanên hêja li me gudar dikin dibe merî yanî nekevne wê fikrê wê xeyalê ku îro aha siyasetmedarê me dibêjine ku îmkanî heye ya şeklek bi şeklê pênasîna siyasî bi îdare heye. Ev tiştin ne ez wekî wekî yanî qanûn nasek nasek tiştan wekî heye dixwînim. Tiştekî resmî qanûnî tune, resmî siyasî tune ne. Bira em wê kêfxweşiyê nedin ku bêjin eger ku federalî ba, eger. ku wiha ba, eger ku wiha ba ew tişt netine. Lê îro Emrîka ne ji kesî ditirse, ne ji kesî şerm dike, berjewendiyê xwe li kê derene we wilo bike. Ew yek. Xala didiyan û girîng Emrîka ew qanûna ku derketî ji encumena ya ewlekariya a navnetewî Emrîka îro dewleteke a her hêzên mezin e. Ew wê qanûnê dixwaze bisepîne, dixwaze bimeşîne, dixwaze li ser Sûriyê bi hemû were pêk anîn. Vê carê wê meselê nake ji ber Emrîka wekî me got berjewendiyê xwe dinêre wê bi tenê li îdarakê nesepîne ku ew îdara îro di hundirê xwe de ne demokrat e ne ew e tiştî em vê carê em ê werin li ser wê meseleyê ku tiştî di hundir de dimeşin. Ser meseleyê mafê merovan, ser karê ne demokrat pêk tên, yanî tiştekî wilo resmî aşkere tune ne, berpirsiyarê xwe li Emrîka ne resmî ne, vê carê ji xwe re îlameke xwe yê qewîn hene, dixwazin xelkê mêjî wan biguherin ku bêjin em yanî wekî dibê tedî bi gotinê erebî nav dibêjin dibê em bûne îdarak emr el waqe. Bele. Yani ev ev rewşa dibe dibe rastî jî em aşkere kibe ku ku rewş bi vî rengî nehatiye qebûlkirine ji kesî de. Ji kesî de. Û her wiha helbet ya Amerîka piştgiriya wan ku bi çekan dike. Yani helbet em naxwazim ji bo dirêj bikim ne ji dewletê cîran re ne opozisyonê re ne rejîm re ne Amerîka re ne Rûs yani aşkere bo dirêj gel Kak Mîrza nîv deqa ez ê iştexalî kevîrim. Kak Mihemed Cuma Muxtê got me behsa federaliyê kir. Me ser asta têkiliyê serasenî goma bi Amerîka re kirina di bin navê Encûmanî Niştimanî Kurdistanî ya Washingtonê 2006 têkiliyê me û civatê me mezin çêbûne ser mistewa sînatora heta di kongre yanî di kongresa Amerîkî bi xwe de me bidanî civat çêbûne û sîstema me federal me terh kiriye û ewana qebûl kiriye. 2012 civîneke fereh hate danîn li Washingtonê dîsanekê û ew sîstema federal bi teybet me hingî danî heta axiftin ser hate kirin ev cografya wê gereke bigihê Behra Spî taban ji Ji gerek dîtêla ve nakeme wa tefasîlê de 2012 dîsanekê dijîgê ku amade bûn di wê komîte Amerîkî ku tê de amade bû taban ji aliyê wizareta derve ya Amerîkî bû û wizareteke dî ve ji naxwazim navê bêjim ew tê de jî amade bûn komîte ne dî ji hineke dewleteke dî jî tê de amade bû ewana dîsa dijê wê neribû bileks piştgirtiya wê kirin û ew Gihandina wê ne heta Behra Spî ne biryara me bû, ew ne daxwaziya me bû, daxwaziya wa bû ewa got ku wilo bin û ew xerîta ku îro derdikeve min bi xwe ew xerîta nivîsand û min ji war pêşkêş kir, min cografîyen ew xerîta bi dîtêlê wê ne min danîn. Taban çi çêbû piştî wê ne re naxwazim tefasîla. 2014 dîsa nike civînek çêbû û dîsa nike ne dijê bileks dîsa piştgirtiyarê federaliyê kirin sistêma federalî kirin û piştî wê ne re taban têkilî hatine guhertin hatine birîn piştî ku rêveberiya xweser kete warekî dî de îde nike nema axiftin çêbû ez îtîmadê li wa axiftinê ku civînê ku hatine danîn ez dibêjim. Spas dikim. Gelek spas Doktor Mehmûd. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu lê zêde bikî? Belê bi rastî gelek heval hêja komentarê xwe nivîsandine. Belê. Tiştekî dibêje di gelkî balkêş Kasî Yusuf Silav û rêz bo wî nivîskarkî me yê Kurd e. Dibêje divê şert û mercê hilbijartinê berî her tiştê hebin. Ya duwe divê heger rêba rêveberiya xweser gerek kêmanî peywendiyê wê li gel cîranê hawêr dora wê baş be heta karibe wê hilbijartinê li dar xe. Bi rastî jî nerînekî balkêş e. Doktor Salah Heddo pirsekê ji Doktor Mehmûd dike dibê baş ew peywendiyên heger em bêjin Hesedê di gel Amerîkan an jî dewletên navnetewiyê ku li Sûriya ne. Çima hemî tiştî zelal nake ji milet re? Yani meselak bes mesela leşkerî ye an eger tiştekî siyasî hebe çima eşkere nake ji bo milet? Û îro rok gelek ereb henekê xwe bi rêvebiriya xweser dikin dibêje heger Amerîkan ji wir derkevin manata wê bay bay rêvebiriya xweser namîne yekser. Yani gerek be mesele eşkere bike. Hevalekî dî jî heye Mihemed Nezîr Gelêrî dibêje dibe silav û rêz ji we re hemiyan re li Rojavayê Kurdistanê ji bona Kurdan di warê siyasî de. Di ecenda Amerîka de tu stato heye eger tune çima? Yani ez karim bersivê bidim bilez kek Mêrza yani Belê kerem kir. Serbora Kurdistana Başûrî Başûrî Kurdistanê yani gelkî balkêş bû berbiçav bû dema ku referendum çêbû nehişt ku Kurdistan çêbe Amerîka û Brîtanya nehişt ku Kurdistan çêbe eger ew ecinde serê wa dewletê Rojava hebin çi Amerîka bin çi Ewropa be wê demê bêhiştane ku kêmanî Kurdistana Başûr çêbibana paş berê xwe bidin Kurdistana Rojava. Lê belê ez guman im heta îro ro wek meselak siyasî Amerîka ne di bala wê de ye ku Kurdistanekê li Rojavayê Kurdistanê li dar xan çêbike. Belê kek Mirza. Ez ê kurtî bersiva kak Salih bidim yanî bi rastî min got ez biqîm behsa vê kir. Mezî niha Başûrê Kurdistanê weka heremeka federal di encamani ewlehî de û netewa yekbûyî de îtîrafeka resmî ser resenê pêr heye. Qunsuliyê dewleta timamî li wê dê heye. Rêveberiya xweser îro hêre heta bibête nevê parçeka di hundirwê Sûriya ya ku netewa yekbûyî de di niştimancî ewlehî de ye yanî. Hê ti îtîraf ne bi wê ne opozisyona Sûrî ne bi Idlibê ne bi menatiqê yê ku di bin destê mîlîşiyatê Tirkî de hê ti îtîrafê bi wan nehatine ne parçeyan halê xwe ne ev wareke eskerî ye. Amerîka di warê siyasî de nikarê sînorê Encûmenê Ewlehî ya Niştima yan Netewê Yekbûyî derbas kê werê îtîrafeke siyasî ya têkiliyê siyasî vekirî bi rêveberiya xweser bike di wextê ku îro dikarin gilhê wê bikin heta di Encûmenê Ewlehî de. Rûsya, Sîn, dewletê dî timam karin bêjin bê di hatiye dixwaze dewletekê nû ava ke di wê dê de. Ev yanî tiştekî siyasiyê reseniyê nayê kirin yanî. Bes gelo pasporê Amerîkî ji Wizareta Xariciyê çend cara hatine Amerî hatine Sûrî dibin siha hineka dî de. Çiqasî meselen yanî yanî Komîtê Amerîk Kurda çûna hatine Amerîka li vê derê me çiqa têkilî kiriye. Yanî wextê ku Îtîrafa siyasî bê kirin ez behor dikim gaveke gelekî fara jê dibe. Yanî ez behor dikim xweşik min dîtêl danî yanî divê ewelen mesela sefareta qunsuliya xwe vekê qunsuliya êna divê bi girêdayî bi sefaretê re sefaret wextê ku vekê divê beriya biguherê beriyara 254 divê biguherê dûrpêçkirina xwe siyasî û aborî ser Sûriye hilênê yanî Gelek gavê hene tê de heta bigihê wî warî. Dikarê bêje wextê ku di bin sihê de ew dikarê ser mîdya Amerîka ti cara nayê îtîrafa siyasî bi rêveberiya xwe ser nake. Heta ku Sûriye di vî warî hate bê. Weka kak Mihemed Cuma xweşik da xuya kirin ino Amerîka bêtir dîtêla dimeyzênê. Yanî beryara wextê da weka kak Mihemed Cuma doktor got Got wextê beryara xwe ew ew da got em ne pê re ne xwe şik got got em dixwazin 22 54 di bin siha wê de çaresûra li li hundirê rêveberiya xwe ser jî ke û beşeroja Sûriyê jî bikin. Ji wê derbas nabê heta niha beryar ew beryar e. Yani wextê got ji wê derbas bibe divê herê encûmenê ewlehî neteweyên yekbûyî biryareke dî derxê heta ser asta wê biryarê vê jî têkiliya bike bi rêveberiya xwe ser û xeyrê wê narê jî. Belê gelek spas. Weke efan weke kak bavê manî got yanî bivê nebin yanî ev najike gerek em bizanibin ne Amerîka û ne îro dewletê peymanê Kurd yanî yê Ewropî heta niha ne di bîr û baweriya de û ne di berjewendiya wa de ku Kurd pêşeroja Kurdistanê ya Kurdistan çêbibe yanî. Yani evna gereka vêna her tim ji ber çava bihêlin. Belê. Gelek spas em vî mijarî derbas dikin. Nêzîkî 50 deqê me çû. Em ê derbazê mijara xwe dudiya bibin. Em ê werin komcivîna Ereban û egera xwe vekişandina Wezîrê Derve yê Sûriyê ji civînê em dizanin ku du hefte berê niha civînekî ê Ereban wek komcivîna Ereban pêk hat. Di wê de ewkê Sûriyê ji mêj ve hatiye qebûlkirin ku tevê wan civîna dibe û her wiha di wê civînê de aliyê Tirkiyê ji Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî beşdar bibû. Gelekî şîrovekar dibêjin heta ku Sûriye qebûl nekira dê Tirkiye nekarî nekariye ku ku ewkê xwe wefta xwe bişanda wî civînî. Elbet Sûriye qebûl kiriye ku ava çûye wê. Êca madem wisa ne di wê civînî de Madem Sûriye qebûl kiriye û Tirkiye jî heyeta xwe şandiye li gel wezîrê xwe yê derve Hakan Fîdan. Dema ku Hakan Fîdan dertê ber mîkrofonê biaxife, Wezîrê Sûriye Faysal Mixdad bi heyeta xwe ve salonê terk dikin, naxwazin gudarî bikin. Eva tê mana ku protestokî, tê mana ku ku çawa qet Sûriye haya wî ji vî tiştî tune ku Fîdan çûye wê ya jî Tirkiye heyeta xwe şandiye wê. Ez ez vê ewkî ji we dipirsim. Ez vê ez vê carê ji ji birêz Mehmet Ciman dipirsim şîrovê wî çi ye ya jî pêşdîtinê wî çi ye yek ji wî komcivînî çima Tirkiye çû wê bi rastî Sûriye haya wî jê hebû qebûl kiribû ku çûbû wê ya jî bê Sûriye dewletên Erebên din biryar dabûn ku bînne wê bixine emrî waqî li ser wana ew mesele çi bû paşê em bên pirsên din di wê de. Gelek spas kak Mîrza. Pirseke hêja ye. Lê ha ev jî baweriya min helbet bi rewşa Sûrî bi tevayî gelemperî da girêda ye. Niha dema ku em dibêjin ev welatên ku îro Sûriyê xistine bin destê xwe wekî Rûsya, wekî Tirkiye, wekî Îran û Emrîka yanî ku çareseriyak nedîtin li hev nekirin, mana xwe netîceyê wê karekî wiha çêbe, yanî welatê ereban hêdî hêdî êdî pêwendiyê xwe bi rejîma Sûrî re çêdikine. Helbet berî berî çend roja jî we dît ku konsolosxana ya sefareta ambasada Siûdî li resmî li Şamê vekirin. Yanî helbet ev civîn jî ev civîna ku çêbû te behs kir yanî Helbet baweriya min ji welatê Ereba de hat, ji taybet ji Siûdiyê de ku karibe karekî nêzikbûnekê di nêv her du welata de çê bikin ji ber ku îro sîgnalê ji her du aliya de jî tê xuyakirin ku her jî yanî wekî bingeh ne ne li dij in ku pêwendiyê xwe çê bikin. Yanî her rojê em dibîsin xebereke li vir li wir ku kê Erdogan û Esed li ciyekî li hev di bicivin. Lê taybet li bo bo vê civînê ez baweriya min ku yanî hîn negihîştine wê asteyê ku bi hev di re gihîştine wê îtîfaqeyê em bêjin peymaneke ku bêje hûn werin û em jî werin û li wê derê hev dibin diyar e hîn negihîştine wê. Lê Ew wexta ku Hakan Fîdan derket gotara xwe bibêje û wezîrê dervayê Sûrî baweriya me ew derketina wî wekî nav lê bikin bi tenê şowek bû tiştekî ti mene nade ti ew nake ji ber her di rejîm jî dibêjine ku pêwendiyê me dizî him Alî ewlehî rêxistinê wan e em bêjin ê bi dizî ku leşkerî ku bi çi rengî heye pêwendî we hene. Yanî ev derketina ev şowa tenê ji bo miletê xwe, ji bo cumhurê hinek ereb ku li îro li Tirkiyeyê dibînin ku karekî yanî ne baş ku li dijî ereba dike ne ji bo miletekî xwe zêde çê bike, germtir bike ku em hene, em me xurt in, em kanin ji Tirkiyeyê re bêjin na. Baweriya me tiştekî di zêde tune ne. Û ti cara jî ne fayde, ne qezenca yanî Sûriyê ti nayneye va karê wiha jî. Belê gelekî spas. Ez bêm ba mêvanê xwe Doktor Mehmûd. Birêz Doktor Mehmûd cenabê we baş dizane ku dewlet di nav berjewendiyê xwe de Dostê tim dost ya jî dijminê tim dijmin tim e. Her gav ava dikare li gor berjewendiya, li gor menfaeta biguhere. Îro dijmin e sibê dikare bibe dost û di di van çend salê hay dawiyê de bi taybet li Tirkiye em dibînin ku wextekî Tirkiye li dij Misrê çar tiliyê xwe radikir, Rabia radikir û û û tişt nedime ku ji bo Misrê digot. Her wiha ji bo Beşer Esad ji ji 2011 heta vî dawiyê ha tişt nema heta navê Esad jî rast nedixwendin digotin Esed ji ber ew qesa ku li dijayetî dikirin lê eva demeke Tirkiye bi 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 Misrê re li hev hat ji du çend roj berê Serokê Misrê li Tirkiyê bû bi hev re protokola çêkirin, protokola îmza kirin. Bi rastî Tirkiye û Sûriye ya jî Sûriye niha ji Tirkiyê çi dixwaze ku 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 dibêje Tirkiye bira pêşî pêşî dibêje bira Tirkiye hemî ji ji Sûriyê derkeve paşê îja çend xalê din datîne dibê. Ji niha ve hewce nake em dikarin van tişta biaxivin heta ku em li hev bikin. Werhasil û Tirkiye jî çar xalê xwe dawiyê daniye ortê dibê dibê li gor van çar xala eva ji bo min misoger in heta Sûriye vana bi cî neyne yekê jê dibê ku bi timî ewkê Kurda nemîne li wê çekdarên Kurda û sinûr werin parastin. Ê dinê divê çiye biryara Konseya Yekîtiya Mileta ku ku dibêje 22 54 divê ew werine cî û paşê jî nizanim rewşa penabera û rewşa navxwe dibê vana bi cî bînin paşê em dikarin hem eskerê xwe û ewkê xwe wê derê vala bikin. Cenabê te çi dibêje ji bo van tiştan? Dengê te biriye? Deng deng dibirim. Spas dikim bi rastî. Mezêne Tirkiye ez bawer dikim beriya 12 sala careke dî jî amade bûbû ji 12 sala bin hev cara ew cara duayê bê qey caran dî jî amade bû bes ne ne bi resenî weke vê carê. Yani weke ku te amade kir yani amaje pê kir ez bawer dikim ku daxwaziya Sûrî nebana Gerek berî civînê karî û bêje bê ez qebûl nakim meselen şanda Tirkî werî amade bibê tê de. Qebûl kir bes ew ewîna hêvî kir xuyaya tiştin giftugon axivtinin berî wê hatiye kirin di civînê de berî civînê daxwaziyê Tirkî dîsanekê weke gotî resenî dane pêşkêş ji Sûrî re û belkî daye xuyakirin yanî şanda em ê Tirkî daye xuyakirin in weke gote got Ji ber her çar xala ku pêk neyênin, hûn pêk neyênin em ji Sûrî xwe nakişênin. Me ji Sûrî di bin fişara Rûsya de beriya demekê me dît ku Sûrî nema dibêjê dibê wela lazim e leşkerî Tirkî xwe bikişênê. Em dixwazin ku Tirkî yanî bîr bawerîkê bidê ew damanekê bidê di bin saha Rûsya de ya di bin saha dewletina Erebî de û piştî golevhatinek tê kirin gereka xwe leşkerê xwe ji wê herêmê bikişîne yanî ji ji Kurd ji Sûrî bikişîne. Belê. Taban ez bawer dikim ev kişandina wezîrê xariciyê niha Nameke ji Tirkî re ino ew daxwaziya ku me got demanê bidê em nema wê qebûl dikin gereke wextê ku têkilî bêne kirin destpêka wê de bidine xuyakirin ino lazim e xwe bê kişandin yanî kişandin hebê çi parçen bin ji leşkerê Tirk çi bi giştî bê yanî. Xale ez ez bê qey wezîrê xariciyê name kişiyand ino Ew daxwaziyê Tirkî qebûl nakin. Ji ber ku yanî ez bawer dikim ku nûr serokê Sûriye ew bi xwe yanî karê bêje biryara Îranî ya ku bêhtirê wê na rola xwe dimeşênê di hundirê rejîma Beşar de nakeve berjewendiya mîlîşiyatê Îranî û daxwaziya Îranî di heremê de yanî wextê ku suba bi opozisyona Sûrî xurt bibê û hê Tirkî di erdê de bê. Demeke ku ew nakeve berjewendiya Îranî û Sûrî bi xwe de yanî. Li vê derê wext yanî yanî wextê ku Sûrî em ê bêjin wextê ku Sûrî werê şerê Qesedê bike. Bi taybet xweş dizanê ku ew şerê Qesedê neyê Qesedê şerê Amerîka tê kirin. Wextê ku şerê Amerîka bê kirin hingî di hebûn û nebûna rejîma Beşar Esed dikeve metirsîkê de. Ev nameke gelekî ez bawer dikim gelekî ferah bû ji ji Tirkiyê re û lazim e yanî xwe bikişênin berî ku em têkilî bê kirin. Gelo di xaleke dî de gelo ev dê xuya kirin û û ew yanî gurbûna ku em ê Tirkiye dixwest xwe nêzîkî Sûrî bike ew gurbûn hinekî sar dibe. Berî niha careke di cara min gotim ku ev nêzîkbûna Tirkî ji Sûrî re ne bes ji bo nî got yanî sistêma Sûrî yanî warê opozisyona Sûrî ser rast ke ya koçbara rast ke ew bi xwe ya sereke jê ewa çiye çilo vê rêveberiya xweser çilo hêza Kurdî wêran bike hêza Kurdî lawaz bike di hundirê Sûrî de. Meyzêne berî niha Tirkî gelek plan gelek proje pêk anîn. Çi bi Amerîkiya re, çi bi Rûsya re, çi ji wextê Efrînê heta niha bi riya DAIŞ ve dixwestin ku projeyê rêveberiya yanî projeyê ne rêveberiya xweser ten yanî tevgera Kurdî timamî gerek ew rola wê nemênê di hundirê Sûrî de. Gelek proje pêk anîn, gelek. Plan pêk anîn, hemû planê bi ser neket. Ez bi xwe dimeyzêm ev nêzîkbûna Tirkiyê ji Sûrî re ev plana pênca ye weke ku berî niha jî min da xuyakirin plana pênca ye ku Tirkî pê dirabê bê çawa dikaribê meselen tevgera Kurdî lawaz bike û nehêlê ser pêşeroja Sûrî de rolekê bistênê. Ez bawer dikim mîlîşyatê Îranî ew dikare bê Îran û Rûsya û em û Sûriya xwe şik vê planê dizanin, dizanin ku berjewendiya Tirkî çi ye û bi vê berjewendiyê re nameşin. Ev kişandina Wezîrê Derveyî Sûrî ez bawer dikim namek bû di vî warî de ji aliyê Tirkî ve. Ino ev yanî daxwaziyê te pêk nayên heta ku tu xwe ji hundirû nekişênî. Wextê ku xwe bikişênî ji hundirûyê Sûriyê bi taybet opozisyona Sûrî bi careke rê diçe yanî. Ez bawer dikim rejîma Beşar Esed dizanê ino wextê opozisyon bê wêrankirin û Tirkî derkevê wê karibê têkilînê xweşik bi rêveberiya xweser re bike. Yanî em xweş dizanin rêveberiya xweser û QSD û yanî PYD û na çilo hatin ser yanî erd zemt kirin bi taybet rejîma Beşar Esed xwe kişand. Weke kak bavê Manî got çarçovê çarçovê ewlehî yê murabaat li emniyê got bêjinê de. Xweşik xwe vala kirin û PYD kete dewsa wa de yanî ew dimeyzêne û ev wextê pozisyon nemîne û Tirkî derkeve Wê karibê têkiliya bi rêveberiya xweser re bike ya bi qasedirê bike bi warekî aştî yanî ne bi warê leşkerî. Belê gelek spas doktor ez te me ba birêz mamoste Elbaqî helbet gotinên te jî lê heye lê ez di nav van pirsa de pirsekî din jî di nav van hevdîtinên Tirkiye û Sûriyê de lihevkirinê wan de rewşa opozisyona Sûriyê ew ê ku li Tirkiyê ne ya jî li ewkê Tirkiyê de ne rewşa wan çi ye? Karî hinek behsa wî jî bikî. Belê spas kek Mîrza. Ez gumanim me vegerin kî paş. Çima vê wezîrê ji derve yê Sûriyê xwe vekişand ji vê koma komcivîneya Ereban. Belê. Ew signalek da Tirkiya ku bêje çendî zexta an fişara Rûsya li ser hebe, li ser rejîma Beşar el-Esed, an jî ro Misir te anî ziman Misir ew jî rolekê dilîzê dixwaze Tirkiya û Sûriya bigihên hev bi rengekî ji renga. Ez bawer im wa doza wezîrê ji derve yê Tirkiya kiribû ku vê civînê hazir bibe. Bi gumana min heger hayê Sûriya jê heba gerek ji destpêkê hazir nebûna. Lê belê xuya yê ew dixwestin wê namê an jî wê mesajê bigihîn Tirkiye. Û çendî fişar li ser me be ji aliyê Rûsya ve ji aliyê Misir ve wek dewletek erebî em qebûl nakin. Ille divê ew tiştê me pêk werin. Rûsya îro rewlekê gelekî mezin dîze. Ew dixwaze bes yanî rîzabûna rezabûna Tirkiye. Çima dixwaze Tirkiye gelekî nêzîkî xwe bike? Ew jêr bê tu cîranê herî nêzîkî min e. Gelek cemhuriyetê ne ku bi zimanê Tirkî diştexilin yanî bi zimanê Tirkî diştexilin û di nav min de nin. Yanî gerek tu bi aliyê min bê ew dixwaze yanî digekî Tirkiye ji NATO bikişîne. An jî heta ku li ser hesabê miletê Sûrî be, heta ku li ser hesabê rejîma Sûrî be. Ji ber vê hewê Sûrî jî wek rejîm ew jî tê digihê vê meselê vê plana ya Rûsya. Tirkiye stratejîk cem heye. Tu carî ew nema ji Sûriya derdikeve bi taybet li ji Efrînê. Çima ji Efrînê? Taybet Efrîn îro ro yanî heger Kurd rojekê ji roja xarîtaya xwe çêkirin yanî bajarê herî nêzîkî avê ye, nêzîkî behrê, nêzîkî deryaya spî ye. Ji ber vê hewê ew naxwaze derkeve ji wir. Û heger rojekê ji roja jî peymanek di navbera Tirkiye û rejîma Beşar el-Esed çêbû, ew wê bi şertekî mezin ji alî Tirkiye ve na wê wek ku me got peymana Adana wê gelekî berfireh bike 40 kîlometr li demê hemî Efrîn dibin destê wê dîsa Efrîn û Cerablus û Serêkaniyê an jî wê bêje ez ê basên xwe yî leşkerî li Efrînê û li Cînadî ez ê deynim da ku ez xwe biparêzim mesela xwe yê emnî ya netewî ez biparêzim. Ez gumanim ev plan jî heye di navbera Rûsya û Tirkiye de ku rojekê ji roja ku hat peymanek çêbû di navbera Tirkiye û rejîma Beşar el-Esed wê basên Tirkî li bakurî Sûriye an jî herêma Rojavayê Kurdistanê wê hebin. Belê. Belê di vir de rewşa opozisyona Sûriyê ku li Tirkiyê ewa ewa Ew îro yani tiştek heye di medya medya cîhanî îro roj bêje dibe îro roj Tirkiye hêdî hêdî ji wê mesela opozisyonê jî xelas dibe. Yani heger berjewendiyên Tirkî bê qedandin bi rejîma Beşar el-Esed ew ew hemî opozisyonê yani ber bi çav nabîne. Heta dibêjin wilo me bihîst got îro Tirkî gelek ji opozisyonê Sûrî vedikişîne an jî dibe Kurdistana Başûr li herêma Sincarê. Ew niza weke planek serê wê de heye ka wê şerê PKK li wir bike an wê çi bike û geleka jî razî dike wek derî ji war vekirî hûn karin cîkî dij xwe bibînin. Ew ji war tê gotin. Û bêguman yanî ew kare bi rengekî erzan vê opozisyonê hemikî bispêre bi rejîma Beşar Esed dema ku berjewendiyên Tirkiye pêk werin. Belê. Belê gelek spas. Eger her du mêvanê me tiştekî ku li ser vî mijarî zêde bêjin tune be em viya jî derbas dikin. Ez ê tiştekî kin li ser eva mesela vê dawî ser opozisyonê baweriya min îro helbet kak Mîrza. Kerem Te got te negot erê û min dest pê kir. Na na kerem ke kerem ke. Belê spas. Yani ez dibînim ku bi rastî jî îro ku eger hat û li hev hatinek di mabêna rejîma Sûrî û Tirkiyê de pêk hat, bi rastî ê her zirarê bikin opozisyona Sûrî ye. Ew nimre yek, nimre di dijî Kurd e. Yani ava her di zirar. Lê tiştê ku îro diyar dike helbet Tirkiyê zextê Pengizî ez ê gotinekê îtimam bikim hek heta ku Doktor Mihemed ew hate. Yani yek jê mesela binê me behs kir ku mesela hilbijartinê nehîştin li dijman hîn zorê dikine zextê dikine li Efrînê zorê dikine her wiha mesela li ya opozisyonê rî tiştê ku min xebera min jê heye ku bi opozisyonê re yanî Tirk dewlet Opozîsyonê rûniştine ku dibe hûn xwe nêzikî rejîmê bikin hêdî hêdî yanî wekî dibê vegera we li wir e. A vê carê tiştê ku niha wê çi bi serî opozîsyonê bibe baweriya min wê opozîsyon û diyar dike ye ku wê parçe bibe. Yanî diyar we bihîst jî ku li di navçeyê di bin destê ev çekdara de gelek Meş li dijî Tirkiyeyê çêbûn û her wiha ew alîk wê baweriya min alîk be yanî hikûmatê werê ne alîkî dijî meselê ê alî birayên misilman wê ew jî helbet baweriya min wê ji hev biqetin wê yanî wê parçe bibin wê gelek zirareke mezin were bo wan e. Zor spas. Mêrza Can bes wilo komentarek min heye. Xalek giring e bi rastî îro ro rejîma Sûrî yanî gerek wek dewletek heta îro ro hatiye qeydkirin nav dewletên cîhanê hîn resmî ye yanî fermî ye. Kar nikar gilî li Tirkiya bike ku dewletek dagîrker hatiye ber çend ji erdê wê dagîr kiriye. Ew çima nikare ji ber rejîm bi tevayî lawaz e Yek a di duwa dema ku vê giliyê bike, wê demê ew herêmên ku di bin destê Tirkiya de opozisyon in. Opozisyon wê demê wê dewletên navnetewî, dewletên zilhêz wê ji Beşar Esed bixwazin ji rejîma Sûrî baş e ev kesên hanê ke ku îro wexta Tirkiye xwe vekişand ew kesên civak li wir yê sivîl Tu çi bikî ji wan? Ne divê çareserkirinekê ji wan bê. Wê demê karin lê ferz jî bikin, dibê okê wê çaxê eger Tirkiye vekeşiya, divê biryara di do do 54 pêk werîne. Got te pêk anî, okê ew karin em karin zextê zextê li Tirkiye bikin, got Tirkiye xwe vekişîne. Ji ber vê ewî heta îro ro ti dawa resmî ji aliyê rejîma Beşar el Esed li dijî hebûna Tirkiye li nav xaka wê de tune ye. Belê. Belê gelek spas. Yani dimîne derketina Tirkiye dimîne li ser xala 22 54 eger bi cî hat li Sûriyê wê demê dê Tirkiye jî mecbûr be ji wê derkeve. Rast. Belê. Gelek spas em derbas dibin xala xwe sisêya. Xala me se rewşa Efrînê bi tevahî ye û bi rastî ya ya taybet jî gundê Karxê ku eva heftekiye deh roj e ya jî helbet ew kek wî yê dirêj heye ama deh du heftê hay dawiyê karesatekî mezin li wê pêk hatiye. Em ê bi giştî Efrînê biaxivin. Efrîn eva heşt sal e neh sal e di bin ewkê Tirkiyê de ye û ew ew çekdarên Tirkiyê ku li wê bi pere li wê çekdarî dikin û karê Tirkiyê dikin li wê heman roj nîne ku ku li ser xelqê li ser zeviyê xelqê li ser darê xelqê li ser jiyana xelqê. Zordarî dikin û û bêje nanê wan ji destê wan distînin, ava wan dibirin û û tu tedayî namîne ku heta niha ji wan re nekine û dikujin jî me wana jî bihîstiye ku çend carekî ew kê kuştinê jî di wê de çêbûye û xelq jî bêçare dimîne ji wê direve, ji wê dertê, ji wê koç dike. Em ê ji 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 Washington ya jî ji Amerîka ve em bipirsin birêz Doktor Mahmûd vî vî ew kî çawa şîrove dike, çawa dibîne rewşa Efrînê û û paşî jî em ê li ser çareseriya wî jî biaxivin. Spas kak Mîrza. Bi taybet wext Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî gereka berî hemû tiştên bêjin îro dagirkar e. Ji aliyê Tirkiyê ve dagirkar û bi taybet dagirkar e ne bes bi leşkeriyê xwe yanî bi hêzê îro hêzê yanî dikarê jî bêjin murtezeqa hêzê yanî di bin navê Leşkerê neştimanî de ew netewa çi bêjî hine etkarê bêjin quwat erebiye û quwat weteniye dibêjin quwat weteniye û ceyş wetenî dibin sehawa de her yekî her yekî beşeke yanî beşê Emşata û yê Hemzata û yê her yekî jî kê bûne weka mafya her parçe girtine û wê çi qasî vêce vêce pereyê bisên bi taybet zordestiya wa zêdetir dibê hino hino dema ku alîkariya aborî ji dewletê derve yê ku weke Qatar û yê Siûdiyê berî niha ji war dişand wextê ku kêm bê fişara xwe diberdine ser milet bê çilo milet wêran bikin çilo milet yanî şepirze bikin û ji wa vêce ji wa bimêjin. Di warekî dî de bi rast yanî berî bikevine bê çim ev tiştê ha çilo çêbûwa. Yani tu dimêzênê îro niha min berî kêlîkê min ji we re jî got yanî yekî emîdekî yê got berpirsyarê heremê ye teban ya Efrînê ye. Digot digot wala meselen gundê Kaxrê meselen berî niha wextê ku hê yanî ewna hesêb dikin weke inu PKK yanî wê dê bûn. Û ne nu meselen wextê ku serê 99% Kurd bûn. Digot gund timam 250 kes tê de bûn. Niha bûne teqrîben 400, 400 û heta 500 kesî tê de. Sêr bê wêna bûne ereb yanî. Ew nomîneke ji Efrînê timamî. Ev kesê ha gotêne wê derê bi taybet wê hatina wê çi bikin ne bes hatina xanî ava kirine bi taybet hatina milk û mewdanê wê miletî ha yê got 200 kesî ha milk û mewdan bwara leva bikin. Di destpêkê de nêvî ji wastandin. Niha vêca nema têra wa dike Wê bêhtir zêdete bikin. Ev kemilet bê çilo dixwaze bistênî, erd distênin, xaniya distênin. Weke hêzê leşkerî vêca ji ber ku yanî perê wa kêm bûna, alîkariya ji derve divê alîkariyê çikê bistênin, ji wî miletê Kurd yê ku xwediyê cih in ji wa distênin. Yanî ji di aliya ve ewelen wê perê xwe jî zêde bikin ya di dua vê weke fişarekê da ji erda xwe derkevin, îdanekê koçbarê erebî dî wan bixine dewsa wa de yanî. Bele. Yani miletê Efrînê bi rastî mesele ne mesela eno her her darekî çi çi heşt dolara ji wa distênin. Ne mesela wela xaniyê wa ji wa standine. Mesela hebûn û nebûna miletekî yê di wir de. Îro wî miletî dixwazin ji erdê hilênin. Wextê ku mistewtanata tê ava dikin meselen mistewtana Tirkiye navê çi Qatar mistewtana ava dike, Kuwêt ava dike, heta bi navê Filistîniya tên ava dikin. Tirkiye endirekt bi navê munezemata û bi navê koçbara ava dike. Demeke ku dixwazin wa gundê miletê Kurd hilênin bi carekê re û va mistewtana nabixine dosya de. Yanî guhertina demografî û ya yanî serdestiya aborî divê di minteqê di heremê de gav bi gav diçê yanî. Bi çi riya? Ewelen bi biriya sistêma yanî dadegehî ala esas qanûnî dimeşên, ewa qanûn dadegehî li gor xwe danîne, li gor berjewendiya xwe danîne, li gor berjewendiya wa koçbarê ku hatine ketine wê dê de li gor berjewendiya wa dideynin, ne li gor berjewendiya xwedî xwedî yanî xwediyê cih dideynin yanî ne berjewendiya miletê Kurd li wir dideynin. Ya di dua Di wextê ku yanî di warê deregehî ve neçê wê xine warê ino welahî meselen nakokî di nav malbata de çêdibê, nakokî di nav hinek eşîra de çêdibê û evê ha meselen wela. Kî tê vêce ew komîtê ha ew ew dikerî munezematê ha yê bi navê Emşata Hemzata tên xwe dixine welahî insan yanî insan mirovî ne insan dî dadegihiyê dimeşênin û tên nava rast dikin. Ew bi xwe di bingeha xwe de ewa problem çêkiriye û ew tên vêce ser rast dikin. Yanî wê dê duweş kesê xweşiyênin ji bo problemê bikin weke ku îro di vî gundî de çêbûwa çûne kuştin kirine û çi kirine ha wela ev di do bi dest rabûna malbatin ji pê rabûne û eva ha hatine wê ser rast kin û hatine mafê miletê Kurd mafê dî parêzin yanî. Lêstika siyasî lêstika yanî lêstika emnî ye ev murabaatê emnî ev karê haygotê kirin berî niha murabaatê emnî yê Sûrî ew yanî çarçovê ewlehî yê Sûrî çi li Hizîça çi li Qamişlo li Dêrikê li Emûdê li li van diha ev sistêmê hat meşandin beriya 50 salî. Yanî nefsa wê sistêmê dimeşênin û û yanî xirabtir jî vêce bi sistêma Tirkî jî çilo milet bi carekê koçbar bikin yanî. Tiştê ku hatiye kirin divê di wî warî de parçeke ji ji planeke gelekî ferah. Planeke ku inu Tirkî îro sistêmê xwe tê têkiliyê bi rejîma Beşar Esed dike, dixwaze milyonek û nîv du milyon insan îro bixê mintiqa Efrînê û Serêkanî û Girê Spî de. Çilo lazim e bike divê ev kes Kurdê hat vê derkevin heta ev ne bikin li dosa wa de. Yanî wana yanî bêdeng bikin. Hîn kir. Û ev mesela 8 dolara û 9 dolara ev timam dikeve sistêmeke gelekî ferahî de ku inu milet bi carekê re di warê aborî de bimijin û weke gotî mal û mewdanê wa timam ji xwe re bibênin. Belê. Bas kim dirêj kir dîsan ke ez Na rica dikim dirêj nîne. Berakis divê meriv xeber de van pirsgirêkê me ne divê em bibînin û ew bikin û li gor wî jî çareseriyê jî divê em bifikirin ka çareserî çewekî dibe. Ez ê bêm ba birêz Mehmet Emced ka ew çi dibêje ji bo vî van bûyera û û di dawiyê de jî em behsa çareseriyê bikin ka çareserî di ku de ye ka em çi dikarin bikin. Belê. Belê belê. Zor spas. Spas bo doktor helbet xweş û fereh ser hemû bala lê ez ê tişne dibêjim helbet manê em hev de temam bikin doktor. Yani ê me baweriya min girîng e ku merî wekî nuqta deyne ser gotinan, herfan. Tişt hene helbet baweriya min geregin werne diyarkirin ji bo miletê me. Îro divê em aşkere bin, bê tirs bin, dirust bi yanî rast bibêjin ku Efrîn ew navçeye me yî hêja bi zeytûn bi li nêzîkî behrê yanî gavne stratejî hêvî tê de hebûn ew bê yanî qurbaniya siyaseta PKK ye. Ev yek. Ez ê helbet hûn zanin naxwazim dirêj bikim wê meseleyê de. Ew alîk. Alîkî din te wextê piştî ewa şere çêbû Tirkiye xiste destê xwe ne mana xwe dibê em çi hêviyê dikine îro ji wa çetên ku hatine leşkerin çetane navê xwe çetane hatine xelkê bişelînin zeytûna yanî wekî mamoste doktor got her dareke zeytûnê te 8 dolara bi ser dî Yani tiştne dûre aqilanin. Helbet armancî jê baweriya min yani guhertineke demografî, siyasî, etnîkî, olî her tişt ev tiştê vî karî dikine. Helbet avaya yani dibê baweriya min tiştne dijî hene wekî signal ku diyar dike evana ketine tirseke ye ku diyar e ew sulha di mabêna ji ber wekî me got jî berî piçkekî ku Tirkiye ew wekî tehdîdek wekî îşaret daye ku dibe hûn xwe hazir bikin ji guhertinekê re. Yanî ew ditirsine xwe ye dibe em xwe zû hazir bikin, dibe perê xwe çê bikin, dibe ew bikin ku xwe ye riya riyake xwe di belkî bibînin. Ji ber wê ew ye heta hinek çeta ew dibine. Yanî ew grûpê wana tev li hev dibine. Ê Hemzat û Emşat belkî we bihîstiye yanî ji bo Kak Mîrza yanî dibine yeke hêz ne hevbeş ava kirine. Yanî dixwazim bêjim Kurd dibe em çi hêvî dikin ji vî xelkê baweriya em tê hêviyê nekin lê mera dixwest. Me ra dixwest û ê me jî helbet wekî helbet ne berdevkê ENKSê me, lê ENKSê tim jî tim dixwest ku karekî yanî Kurd bi hevdir ra him di rê dewletê dir ra fişarekê bikin li va çetana di rê Tirkiyê ra ku kanibin emanetê, kanibin rehetiyê, kanibin xelkê ku li derva ye Efrîn ji Efrîniya xwe hez dikin. Her kes helbet ji erdê xwe hez dike. Lê Efrînê ku îro di bin xêma de ne, bin kona de ne vegerine wela ser erdê xwe. Lê mixabin helbet eva çetana rê nadin. Yanî merî tê hêviyê dibe neke, dibe tu ewa ser gerê nede, rewş wilo ye. Lê bo vê meselê jî dixwazim bêjim ku di vî warî de helbet belkî we bihîst jî ku enekesê berê namak belavokek derxistin yanî ev kara şermezar kir. Ew yek a didiyan û helbet daxwaz kir ku ev jî gelek cîhetan gelek ewa da qebûl nekir dîtin ku ev belavoka gelek hişk û dijwar e yanî ji ber xwest ji ew ê aliyên navnetewî dibe yanî vê rewşê têkevin û çareseriyekê jê re bibînin ji ber em nabînin em qebûl nakin ku miletê me li Efrîn divê warekî werkeve yanî helbet mesela ku di çi warî milet ketiye çi halî ye û lêdan û kuştin û revandin û sepandinê peran em nakevme we yanî we detalyanê ji ber hûn giş zanîn yanî û diktor got jî lê ez dixwazim bêjim ku enekesê tiştekî dijî kir biryareke dijî da ku em yanî da îtîlafê got ku em divê va çetana yanî berpirs em bêjin nûnerê wan ji îtîlafê derkev ji ber ew nûnerê wan hene Kek Mîrza di îtîlafê de wekî hêzên çete hêtên leşkerî ku ji îtîlafê heta di wir dane em hazir nabin civînan civînê îtîlafê. Ava jî wekî agahiya ke ji bo temaşevanê we. Baş e baş e doktor ez ez li vir tiştekî din ji we bipirsim. Gelo piştgiriya vî beyanê ku ENKS daye li Ewropa ji bo piştgiriya wî tu tiştekî çima nehate kirin? Ya jî pêwist nebû ku ku Kurd bi taybet Rojavayê û Kurd bi giştî piştgiriya vî belavokî ya jî piştgiriya vî daxwazî bikirana derketana kolana biçûna hikûmetên Ewropa biçûna Yekîtiya Mileta biçûna ber derê konsolê Amerîka û Rûsya û hemî derên din ku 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 ew kekî bikirina ku bibiya piştgir ji bo vî beyanî û ne ene kese li derva vî tiştî kir û ne jî xelqên din tiştekî din kirin. Mana wî mana wî ew beyan bes li wê ma. Na na kek kek Mîrza helbet bibûre zanî kek ev jî sedem gelek hene. Na ev yek jî ev duh derketiye. Belavoka ku a dane îtîlafê îro belav ê îro min bi xwe dîtiye. Ew xwe bela jî nebiye rast te re bêjim. Yanî helbet min got Lê ev tiştekî nû ye. Ew alîk alîkî dijî Kek Mîrza bi rastî jî ê me yanî ENKSê medya me zeîf e. Îmkaniyên me zeîf in. Lê ê min ez bêjim wê yanî wê kar li ser were kirine wê gelek dewleta de helbet meselê şand yanî pêwendiyên ENKSê bi gelek war û dewlet û cihetên em bêjin ê navnetewî re hene digihînêkê bêşek bêşek lê mesela doza me yanî di di rewşekê de me got em vegerin dîsa nuqta pêşî rewşa me di rewşa Sûriyê tevayî de girêdayê gelek cihet pê de girêdayîneke ku merî dixwaze helbet ku dil dixwaze ku ENKSê destê xwe bi ser de roja pêşî de digotin ENKSê daxwaza xwe ev bû ku Efrîn divê dest Efrîniya keve. Ê ku îdare bikin divê Efrînlî bin. Em hazir in mektebê xwe li wir vekin. Tevî ku endamê me hene, tevî ku heft xwecihiyê me hene, gîb dizî kar dikin keko. Yanî îro îmkan yanî merî ti hêviyê nake baweriya min û ti wê rewşa Efrîn jî eynî rewşeke her derê ye li Sûriyê bi rewşa Sûriyê bi tevayî de girêdayê û bi berjewendiyên va dewleta de girêdaye. Belê gelekî spas ez tême ba mamoste Elbaqî belkî ez wî em baştir hinekî zêdetir bi ser ve biçin. Mamoste Elbaqî eva heşt sale Efrîn di vî rewşî de ye. Heşt sale elbet elbet em em nabêjin ku Kurd tiştekî nekirin li Ewropa ya jî li nav welat ya jî li dervay welat. Elbet tişta kirin. Lê ev tiştane em dibînin ku têr nekir ku ew reşa rewşa Efrînê qe nebe qasê serê derzîkî biguhere. Û beyana beyana ku anha em behs dikin beyana ku em behs dikin rewşa dawî ya ya Efrînê ye ku wek Doktor Mehmûd jî ew kir anî ziman û birêz Cema jî anî ziman rewşa Efrînê li ber çavaya ku her kes dibîne dost jî dibînin dijmin jî dibînin xwe yê Efrînê jî dibînin lê lê heta niha tiştekî ku ku Wekû wekû ene kesê ku vî belavokî belav kir dibiya gelo nedibiya ku eynî roj eynî saet li hemî Ewropa milet rabiya ser piya? Ku piştgirî bikira ku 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 ev beyan bigihîşta ciyê xwe? Belê bêguman ev daxwaza te daxwazek bi rastî jî gerek ber bi çav bê stendin. Yani mala wa jî ava, mala nekesê ava go îro ev doz kirin bi rastî wek Doktor Mihemed Cum'an got xwestine go ew nûnerên Emşat, Emşat îro ew li herêma li wê gundê Kaxrêne go ev tiştê kirêt kirinin. Gotî divê nûnerê wa di hundirê koalîsyona siyasî ya tevgera Sûrî cihê derkeve. Ji ber ev însanin karekî karin xerab dikin di dijî miletê sivîl. Yani ev helwestek bi qenaeta min gelekî bi baweriya min gelekî baş e. Ji go xwedî lê derkevin li Ewropa jî û vê nameyê wergerîn zimanê Îngilîzî û bişîn ji hemû welatan re wê tiştekî gelekî baş be. Bêguman doktor yani ew dibêjim kek Mîrza yani ev ji me tê xwestin wek revenda Kurdistanî li ji dervî welat. Îro ro dewleta xwedî biryarek em bêjin an jî paytexta siyasa Yekîtiya Ewropa Belcîka ye. Xelkê me hene. Gerek Belcîka wek Belcîka li wir komîtek hebana kêmasî bi navê Efrînê bi navê herêmên dagîrker ji alî Tirkiya vê hertim hebana û hertim nameyên xwe bispartana Yekîtiya Ewropa dema ku parlemana we rûdinê û divê biaxivin. Ji mer gerek ku dewletek tenê piştevaniya me bike ew dengê me hertim bibe dengê me di hundirê va civînên navnetewî. Yani em wek nimûne bistînin dema tiştê ku li Xezza çêbû. Yani çiqasî Filistînî bang kirin tu deng nanîn. Bes wexta dewletek wek başûrê Efrîka bû helwest ji ware di hundirê dadgeha ya navnetewî de wê demê hinek deng da. Ku baş meta we dewletek dî sisiya dixwaze ev kêşa Xezza û tehda ku li miletê Xezzawî yê sivîl tê divê mesela dijî Îsraîl divê ev raweste. Yanî çi çendî encam da lê bi dîsa jî tevgerek bû. Îja ji me tê xwestin wek revenda Kurd li hundirê ji dervî welat Em dewletekê ji xwe tehrîb bikin heger Elmanya be, heger Belcîka be, heger Holanda be, heta Fransa be, karibe bit berdevkê me wek Kurda çi pênpênkirinên ku li Efrînê çê dibin ji alî Tirkiya ve an jî ji aliyê ew hêzên kêsbaz yê ku çekdar yê ku îro ro dijî miletê me derdikevin yani gerek yani gerek ev tişt çê bibe. Mesela beyana yani îro ro me jî beyanak derxist em 20 hêzên an jî saziyên sivîl yê Kurdên Rojava me beyanek bi zimanê Îngilîzî me şand ji sekreterê United Nation dewletê navnetewî Antonio Guterres Guterres me tê hemî tişt dan xuya kirin heger Tirkiye wek dewletek dagîrger ew tiştin wek erkin jî tên ser pişta wê gerek wa pêk bîne yani gerek teadil miletê sivîl nebe Eger tiştekî wî hebe gerek teadil miletê nebe. Eger ev hêzên çekdar Tirkiye ji wa razî gerek wa jî wek sîstemekê ji war deyne. Ji war deyne ku dijî milet dernekevin, teadil milet nekin. Bêguman yani ev mesela wek Doktor Mehmûd jî got 8 dolara serê darekê bidin yani ana dewletê di hemî herêma de demê wexta desthelatek hebe wek bêjin derîbê paçê dixwazin ji xelkê. Bes ew paçe wexta resmî be, fermî be, okê wê çaxê wê cihê cotkar jî zanibe. Her serê salê û ev qasî pera bide dewletê. Bilê di yanî ev hêzên desthilat. Ne vî rengî lê ne vî rengê hovane ye ku êrişî gunda dikin û divê lazim hûn bidin û ane hûn bidin. Baş e bela zeyta xwe bifiroşin, zeytûnê xwe bifiroşin, vê çaxê bê em wek wetparêzin, em vê desthilatdariyê li vê dikin, hûn karin beşekî ji va pera hûn bidin vê dewletê, an bidin vê desthilatdariyê. Bes ne bi vî rengê hovane ye ku êrişî xelkê dikin û li jina dixin û birîndar dikin. Bi rastî wêneyên ku belav bûn di medya sosyal medya de ew jinên Kurd ji gundê Kaxreyê ku wilo hatinin birîndarkirin tiştekî gelekî şermezar e. Belê. Belê. Eger tiştekî din mêva belê kerem ke doktor. Erê wela spas Kak Abdulbaqî zor spas ji bo va gotinê te te ser vê meselê lê ê me ez dixwestim ez tişkekî ez jî ser vê meselê bibêjim ku îro ew rola revbeda Kurdî li Ewropa bi rastî jî gelek girîng e. Yanî wextê ku tê dixwazin meselen ji partiyên Kurdî yanî kesê serbixwe helbet dostê me ne, biraderê me ne, bawer ke ê pir jî li Ewropa dost û hevalê hêzên Kurdiyên netewî ne û taybet jî ENKSê. Lê lê revbenda Kurdî ne çalak e. Yanî Hinek dost, hevalê, endamê nêzikê ENKSê wextê derkevin meşekê, çalakiyakê û miletê me gî rûnê û li hêvî bê di Facebooka de li dera de yanî bêje a binê disit derketin ma hêza xwe û erê na yanî ji her kesî tê xwestin. Ev erka her însanekî ye, ev erka her kurdekî welatperwer e ku divê derkeve û aşkere bibêje, dengê xwe bê li bike. Yanî Efrîn Efrîna me giyan e. Helbet tiştê zirarê ku dibe gî ê me ne, xwediyê me ne, bavê me ne, diyê me ne, erdê me ne ê tenê ê enekesê ye, ê me gişan e. Lê enekesê ew endamana xwe xwe bexş kirine vî karî bi rengekî rêkxistinî dikin. Lê keko ji me hemû tê xwestin. Divê her kes vî wê vî warî de çalak bê, herê alîkar bê. Yanî gelek hene, hêz hene, komele hene, miletekî me pir heye li Ewropa. Yanî dibe alîkî yanî danîstandinan siyasetmedara ra, parlamentera ra bi li hemû welatê Ewropa. Ne yek û ne du, di alîkî alî ji alî mîdyayî re dibe çalak bin, pêwendiya bi mîdya re bikin ku vê rewşê werne diyarkirin. Yanî helbet em hevdi temam dikin. Divê em vê ji bîr nekin. Zor spas bo dirêj bikin. Rastî jî girîng. Belê bes yek tiştekî gelo ene kese nikaribû ku li Belçîka ciyê Yekîtiya Ewropa bîrokî veke û wek mamoste Elbaqî jî got Di her bûyerekî de dengê xwe bigihîne Meclîsa Ewropa. Keke Eva eva pirsek ye belê. Na kanê kanê lê tiştek birê xwe re bêjim. Îro rewşek li Rojavayê Kurdistanê çêbiye ku hemû dinya li wir e. Emrîka li wir e, Fransa li wir e, Yeketiya Ewropa li wir e, Rûsya li wir e. Yanî wekî kesên siyasetmedarê xwe, berpirsiyarê xwe ê eleqdar in bi Sûriyê hemû li wir in. Ew ye. Alîkî di ne mana xwe ku vê carê va karî me dibê em nekin. Ev wê bi te re me lazim e wê bikin û teqsîr jî nakin. Yanî di rê helbet Wa beyanama xwe da tercema re dêrû erina yanî belkî fîzîkî ew bîro erina belkî bi rastî jî wê îmkanî çê nebin lê rêkxistinê xwe hene wî karî dikin vê qebûl bike û bi zimanan û gelek zimanan jî bela dikin belavokê xwe. Û wekî nimûne jî yeketî mîre bixwîne bi gelek zimanan in. Hene û kanin bixwînin her tiştî tê de ku bela jî dikin yanî. Gotina min ji bo gelek zimanan jî heye. Li hemû derê bela dibe. Belê, belê gelek spas dibêjin heta zarok negirî diya wî şîr nadiyê. Divê divê em jî bigirîn ku ku bikaribin şîrê xwe jî bistînin. Ji bo wî jî pêwîst e pêwîst e rast e hemî dewlet li li Rojavayê Kurdistanê ne lê Kurd jî li hemî dewleta hene dikarin wî karê xwe jî li wan dewleta bi kar bînin. Werin gelek spas. Mêrza can ez ê tiştekî bêjim ji bo kek Mihemed jî û ji bo hemî siyasetmedarê me yê li ku kar dikin di warê siyasetê de û partî nin. Yani di dema ku Efrîn hat dagirkirin em wek şandekê li vir li Nerwêc em çûn wezareta ya ji derve. Me civîne xwest. Rabû du kesên ku pirpirsên Rojhilata Navîn bi me rûniştin. Got ka hûn ê çi ji me re bêjin? Me got ew rewşek li Efrînê taybet heye, hatî dagirkirin ji alî Tirkiya ve. Ka hûn ê wek dewleta Nerûc hûn çi karin alîkariya me bikin? Got em nikarin te alîkariya we bikin di cihana vê ji ber dîmen hinkî nexuyayê gelek wekî dijî meselak navnetewî ye. Bes heger hûn bixwazin em alîkariya miletê hundirê Efrînê bikin, gerek hûn me bi herdemî ji me raportekê bînin ka çi çê dibe çi çê nabe. Yani ev gotin ji bo kek Mihemed yani bi rastî heva yê got min re bûn hevalê ene kesê bûn. Wa soz da got okê em ê karibin vî karî bikin yani. Em nizanim çendî kirinin eger bi dewleta Nerwêj be û çendî nekirine. Yani wek kek Mêrza jî got kek Mihemed. Yani eger tu ne doza qediya xwe bike rojane ji bo va Ewropiya ew Ewropî dibînin tu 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 xwediyê kêşê yî tu xwediyê qediyê yî û tu qediya xwe siz dike û tu guh nade qediya xwe wê demê ez ê çima ji te re bikim bes wexta yani wexta komîtek hebe li Belçîka wek kek Mêrza jî got çend partiya yani komîtek komîtek hema wilo digital jî be bes karibin her demekê serdanekê li Parlemana Ewropî bikin bixwazin demê veqetîn her mehê carekê. Her mehê carekê çi raport li hemî herêma Kurdistana Rojava çi çêdibe kerem kin ev doseyê hayê bi zimanê Îngilîzî ev tişt ev pênpêkirin tên kirin ji alî Tirkiya ve ji alî rejîmê ve ji alî Îranê ve ji alî Rûsya ve ji alî Rêveberiya Xweser ve yani gerek ku têxin wê panorama tiştê ku çê dibin li hundirê Rojavayê Kurdistanê de ku hinkî ew jî berbiçav bisînin û vayê xwediyê vê meselê hene û karin dişopînin û gerek em jî xwedî li wa derkevin. Yani bi vî rengî siyaset dimeşe. Belê. Belê. Belê gelek spas. Dera meselî sed ev beden ne pêran. Texsîr kaniyê me evin ji ber wê hawî yani em bibûre ka kemize yani bi rastî jî em realîstin îmkanî me li goreyî tê xwestin ne li wê dereceyê ne lê û em ne xwedî lozingê mezin û şiaratê mezin in û erêna îmkanî ev in lê rew jî me ra qewî nake ji her warî da merî sînorkirî ne. Zor spas. Gelek spas. Kak Mirza ez ê nîv deqekê axivim. Kerem ke, kerem ke dixtor. Nezîna em timam ji ke ser disekinin û dengê me gelekî lawaz e li gor pirsgirêka me. Pirsgirêka me gelekî mezin e, dengê me gelekî lawaz e. Lawazbûna dengê me çi ye? Ji ber ku em ne ser hev in, em ne pev re kar dikin. Çi di warekî tevgerî de be, çi di warekî civakî de be, çi penaberê derve bin û çi jî heta wê ke yên yê li diaspora be. Karê me kesayetî ye. Di vê kesayetiyê de warê aborî jî bandora xwe li ser me dike ji ber ku wextê karê kesayetî be her keskî wê yanî pişta xwe dê wa yanî germbûna xwe aborî yanî çi qasî xurta aborî wextê ku em bi civakeke tevgerî timam pevre kar bikin di warê aborî de jî em ê xurt bibin û hingî wê dengê me em karibin bigihên me ku felen cihê xwe diyê biryarê weke kak bavê manî got û kak doktor jî got Dewletek ji me re lazim e di do, sê, çar ku em dengê xwe bigihêne de ku karibê vê piropirsgirêka ha bila bitênê. Li vê derê me zêna ev deh dozdeh salê Encûmenî Niştimanî Ewlehiyê yanî efwan Encûmenî Niştimanî Kurdî ye. Dozdeh sala di îtîlafê de yanî qezda min di opozisyonê de ye ev heft heşt sala di îtîlafê de ye. Heta niha biryareke xurtî giring nedaye ji ber ku inu Di xwe ve nabînî ew hêzeke got pêşiya wê wê opozisyonê de bisekinî. Bes wextê ku piştgirtiya wê na gelekî xurt bane û û heza kurdî timam pê re bane, biryara wê ji wê xurt bane. Wê ne du kesî tenê di îtîlafê de bane. Wî deh kes di îtîlafê de bane. Weke em ê bêjin 15 kurd di persenta kurdiyê di Sûrî de gerek 15 persent di îtîlafê de bane. Biryara wê xurt bane. Îro bi rastî ez Ez gelekî spasiya we dikim ev biryar stand ku lazim e hemşa derkevê bes gereke berî niha biryarê xurttir ji halo derxistibane. Ev ha bandora wê ne divegerê çi lawazbûna di nav me bi xwe de ye yanî lawazbûna ew dûrbûna di nav me de hêza kurdî de bandora xwe kêm dike li ser derve. Dihêrê dengê me jikê gelekî sist bigihê derve. Ser pirseke kak Salih bêqey pirsek hatibû kirin bi erebî ez negam tê de. Pirsayê dirêj bû ez beşê ewil Salih Hedo kak Salih Hedo. Doktor Doktor Salah Hedo. Doktor Selaheddin beşê ewil ez naxwazim rastî ser bisekinim ez bawer dikim ew jî dizanê ew jî dizanê û ez jî zanim ku ev na yanî ne ne rast e. Bes beşê di dûa em hêvî dikir ku li ser Doktor Kemal Lebwanî û kesê ku pê re bi nesekinê. Kemal Lebwanî însanekî nexweş e nefsiyen di hepsa Be'es de hatiye demirandin yanî tu dimêzêne îro ştegalîkê dibêje sibe ştegalîke dî dibêje ne di wê warî de ye ku tu li ser bisekinê yanî. Û Doktor Kemal Lebwanî û kesê ku pê re ev sîstema ku nû ava kirine ne di wê astê de ku karibe biryareyê bike em lê dihesênin û em tên dikine tiştekî mezin yanî. Bawer dikim ne di wê astê de ye yanî. Ya me beşê ewil ji pirsayî ne ez naxwazim ser bisekinim ew jî zanî ku ne wilo ye û em tiwan jî zanin. Ala kulin bes min dixwest vê bêjim ez hêvî dikim ku kesê weke Lebwanî kesê weke Nesr El Herîrî ev kesê ha timam Dengê wa dijê miletê Kurd çê dibê di riya hêzeke wê hêzekê bi xwe ve girin û êrîşî wê bikin di bingeha xwe de hê êrîşî piştgirêka miletê Kurd timamî dikin. Hemî ji gê însan na kengî ev dengê wa derket wextê ku piştgirêka miletê Kurd derdikevê nav dewletî wextê ku îro miletê Kurd dengê wîna xurt dibê wextê ku îro dewlet î ser piştgirêka miletê Kurd sekinin hingî dijminetê milet dijminê miletê Kurd ji gê zêde dibin. Fe kesê weke Doktor Lebwanî û yê dî jî û yê dî jî carna piştgirtiya miletê Kurd dikin û carna dijê wê disekin û her car jî rê jina dibin. Weke mesela Tirkiye. Divê ez ne dijê miletê Kurd im, ne dijê piştgirêka miletê Kurd im, lê ez dijê terorî me. Kî teror e? Wela PKK teror e. Ê PKK teror e miletê Kurdê Sûrî çi de? Ya sêdî PKK PYD li wir e. Va Amerîka têkiliya pê re dike, Amerîka PKK xistiye lîsta terorîstê de. Wextê ku rast bê PYD jî ki kirvan lîsta terorîstê de pê re nake. Ez ne PYD re me ne bi îdê rêveberiya xwe ser re me pir şaşitiyê min gotine û her car jî ez dibêjim û e gelek nakokî neqeba min û tiştê ku ew dibê dikin ne pê re me yanî. Bes îro hebûna wana gereke bi rêke dî bane mesela. Gereka me ne ne lê nemeyzên weke ku dijmin lê dimeyzên weke tîrorê. Em lê meyzên weke îxtîlafeke fikrî, îxtîlafeke siyasî, îxtîlafeke îdeolojîke di neqeba wê hêzê Kurd de. Ew jî ke gereke li xwe nemeyzên weke sulteke şimûlî. Eva ha dihêle ku dengê me ji bonî Kaxirê û ji bonî miletê me di Efrînê de û ji boyî heta piştgirêka miletê Kurd lawaz bê li nav dewletî çi li Ewropa bê, çi li Encûmanê Ewlehî bê, çi li Netewê Yekbûyî bê. Dengê me lawaz e bi rastî. Ev metî. Spas dikim kurê me gere dîsanekê. Gelek spas doktor. Êştki spas. Kek Mirza em niha helbet tişt hene kesên em bêjin li der dore gelek mixabin yanî tiştê nerast derdikevin yanî li cîne ku yanî Ene navê ne rast didine ser enekesê. Mesela hebûna enekesê di îtîlafê de, mesela nêrandina ew boçûna enekesê li beramberî rêveberiya xweser. Ez dixwazim bêjim bi kurtî yanî ji ber wexta we jî ez tim kin dikim. Yanî yek jê Heta roja îro tevî rêveberî çi bi serî enekesê aniye, çi xortên ew jê re dibêjin şoreşgerên ciwanên şoreşger ku rûyê xwe digirin ew bi kincê reş ku çiqas di demekê de 52 mekteb şewitandine. Di va îmkaniyê hindik û kêm de 52 mekteb di demeke kurt de we barê xwe pê dide çiqas mana xwe çi şerekî mezin e. Xelkê me kuştin, ketine zindanan, endamê DAIŞ'ê berdan û xebera we jê heye niha biryar dane 1500 DAIŞ'î kê berdin lê çalakvanên ENKS'ê hîn di zindana dane. Ew alî lê daxwaza min ew e dixwazim bêjim ku heta rêje îro ENKS'ê negotiye rêveberî îrhabî ye. Ji ber benjewedîne Kurdî ye. Ji ber ew daxwaza me ye ku em dixwazin kareke hevbeş bikin, diyalogekê bi hevde re vekin, em dixwazin bi rastî jî vegerine ser ya Kurdî, Kurdayetî, netewayetî. Ev daxwaza armanc jî ew e. Lê tiştê ku bi serî enekesê de tînin bi rastî jî gelek dijwar in, gelek mezin in, gelek kûr in. Tiştê yanî merî hema ewekî berhev de Heta Efrîn û em behs dikine wa çetana, wa zilmê, wê neheqî xelk ji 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 Şehbayê vedigere Efrîne lê ji ji Kobanî, ji Qamişlo, ji Hesekê. Yek venagere gîş direvine. A merî vê tiştî vî sûretî bîne ber hev. Ew alî alîkî din min dixwe ji ser îtîlafê ez dirêj nakim bibûrin. Yanî hebûna enekesê birano tenê tiştek armanceke tenê jê heye. Ku riyake opozisyonê hûn zanin dorê 173 dewletan li dinyê pênasîneke bi îtîlafê hebû. Elbet belkî kênha kêmtir bê lê enekesê di wir re kanibû xwe bi dewleta gînê yanî dewlet neman ema ku em bêjin ê Ewropa ku berpirsiyarên enekesê xwe gihandin û doza Kurd gihîştandê. Û helbet armanc jê tenê berjewendiya miletê Kurd e. Tiştekî di tene bira kes nebêje. Nav û vê carê di vir de û hinek dibê Tirkiyê nûştiye û ew bi xwe di perlemana Tirkiyê de ev ê meselê em lê venagerînin. Ew yek a didiyan jî Tiştekî din jî girîng heye. Enekesê di ewê de di ewa distûr de di distûra komîta distûrî de di wir de enekesê yek ji komîteyên sereke ye yanî heft in bi xwe enekesê jê yek e bi navê Kurdan e. Divê va xelk zanî ye. Yanî tiştê ku tê ji enekesê bi komîtê xwe, bi karê xwe, bi çalakvanê xwe, bi îmkaniyê xwe dike lê nebes e 100% ji me gişa tê xwestin, ji te, ji te, ji te, ji her kesî tê xwestin ku doza ku ez dikim, î di dike, î di dike hevdi temam dike birano. Divê em nebêjin enekesê a binê ew e an nekir a nizanim çi an kêmasî ne an meseleyê şexsî deyne alîkî berjewendiyên xwe pêşeroja miletê xwe bifikire û çalak be û alîkar be. Zor spas keko. Birêz birêz Cum'a ême ême li vir divî divî bernameyê de ew nebû ku em enekesê li vir nîqaş bikin ka çi dike û çi nake û filan û bêvan. Doktor behs kir. Na na gelek cara em li vir behs dikin, behsa ENKS'ê jî dikin, behsa Rêveberiya Xweser jî dikin, em kêmasiyê wî jî behs dikin û zêdeyê wî jî behs dikin. Her du aliya jî em behs dikin. Lê bi rastî ême wextê ku dibêjin ENKS ji ber ku em wek nêzîkê xwe dibînin û û û ew kê xwe jî pê tînin dibêjin çima nake. Yani ji bo ew kê me rexneyên me ya jî pêşdîtinê me li ser enekesê ew e. Eger na enekese jî bêjin grûbekî rêxistinekî ku ku li Rojavayê Kurdistanê ye. Eger na eger na em behsa tiştê din kesekî din nakin çima vî tiştî nake çima vî tiştî nake. Yani ji bo wî jî ji bo wî jî ême wek hêvî û daxwazê me ji ene kesê bi awakî dinê ye. Bi bi rola xwe bi rastî bi rola xwe wek navê xwe bileyze. Rast. Bi rola xwe wek navê xwe bileyze. 14 14 heb rêxistin partî li pê re ne û û rêxistinên ku ku qedîmî ne di nav Kurdistanê de di nav doza Rojavayê Kurdistanê de ku partiyên 70 salî tê de hene û û elbette ki em ê em ê li gor wî jê tişta bixwazin. Eger na em naçin ji kesê din tişta naxwazin û em yani wextê ku em dixwazin em ewkê xwe bi xwe tînin. Ji bo wî jî divê divê ene kese rola xwe bi cî bîne rast e tişta dike û nizam filan dike û bêvan dike lê divê ew jî bizanin û xelkê din jî gelek Kurdistanî jî dizanin ku ene kese divê çalaktir be, divê pêşvetir be, divê di hemî warî de li pêşî be. Eger na kesekî wekî din ew kê ene kesê nîne. Gelekî spas. Mamoste Elbaqî em hatin ewkê xwe dawiyê pêşeroja Kurdin Rojava û helbet em nehetan ha behsa wî tiştî dikin di nav axaftinê xwe de û tevgera wê ya siyasî bi rastî zêde wextê me jî nema deh deqê me maye. Em çawa behsa wan tişta bikin nizanim lê ez ez Baş dibînim ku em vî xalî bihêlin pêşiya çi ye bernama pêşiya me. Karim bi kurtî bi kurtî her yek ji me diqekê biaxive karibe heqê bidê ez bawerim. Na axir axir heta na em behsa wî tiştî dikin di nava xaftinê xwe de. Eva pêşeroja me ye eva jî ewkî me yê niha ye. Lê min divî divî mijarî de min dixwast behsa hinek tiştê din bikin lê waqiî bikin lê wextê wî nema ji bo wî jî êdî hûn zanin. Kerem ke eger tiştek te hebe ama bêje. Belê ez gumanim yanî îro ro rewşa Kurdê Rojava heger em lê binerin heger çareserkirinek pêşerojê li Sûriyê tevayî çêbibe li gor biryara dewleta navnetewî di 2054 bêguman wê behra me para me yani Kurdê Sûriya wê hebe ew nema karin bêjin wela Kurd li Sûrî tune ne an jî yani bi rengekî ji renga bajarên Kurdî tune ne na wê hebe wê karibin em ê karibin zimanê xwe pêk bînin bi kêmanî em ê karibin nema dibînin wetandaşê numre du du sê sê ne em ê bibin wetandaşê numer yek hemî kesê me jî nasnameyê we çêbibin lê belê ji tevgera me ya siyasî tê xwestin bi rastî îro min tiştek xwend ser zimanê Mihemed İsmaîl ew ji serokê Partiya PDKS yê li Kurdistana Rojava got got yani heta îro ro em nerîna me li rêveberiya xweser ne ne nerînek ne neyîn e yan jî negatîf e na pozitîf e bes em xwe girê didin em dê ew peymanên ku li Hewlêrê çêbûn li Duhokê çêbûn ew rêkeftinên ku ser destê Emrîkana û Fransiya çêbûn gerek em wa hertim xurt bikin û em karibe bibin yek deng û bi rastî jî nerîna wî gelekî waqiî ye. Lê belê li aliyê tê em binerin heger îro PYD em bibînin ew partiya girêdayî PYD ve heta îro xwe wek partî be tenê hez dikin û ne meselak neteweyê pê hizir dikin wekî dijî ecendê PKK pêk tînin wê demê gelekî dûrî hev bin. Gumana min yanî PYD gerek nerînek wê yî niştimanî hebe. Yani bo Rojavayî Kurdistanê hebe. Ne meselak partîtî û PKK û bêjin hogirên PKK na. Gerek ev mesele bide alî. Hege nede alî wê çaxê ecendê PKK bimeşe heta wê dawê. Tiştê xwe pêv girê didin dibê me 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 şervan danînin me şehîd danînin. Keko ew şehîdê go ketin di va şerê go çêbû li Sûrî hemî ew zarokên wê herêmê nin. Dema go berxwedana wê herêmê kirin berxwedana Rojavayê Kurdistanê kirin ne berxwedana ji bo partiya PKK kirinin an ji partiya PYD kirinin na yani gerek hûn wî nekin milkê xwe û pê bigirin nûna ev tenê yê menin û keskî wa behra wa tê tune ji ber vî hewî em desthilatin desthilatdarin yani ev reng ji renga gerek ev beden nemîne heger ma îşê me xerab û heger berdewam bike yani pêşerojê hizrê xwe biguherin û ew enekesê karibin îdara Kurdî serbixwe bikin tiştekî gelekî baş qezenc bikin. Bêguman rola Herêma Kurdistanê jî heye. Yani kek Mesûd Berzanî roleke diplomasî baş dike da ku Kurdê Rojavayê Kurdistanê biparêze. Nekevin gelek şaştiyê mezin. Digel ku dizane ecenda PKK hemikî li wir dimeşe lê belê dîsa jî çavekî dî li wan nere nûna dîsa Kurdê min in û gerek te'dak mezin li wan neyê kirin. Yani ev tiştê balkêş di vê dema dawî kek Mêrza. Yani cê xemgîniyê ye. Îro ro ez li vir nerwêjim ez bînim hîn jî penaberên me an jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê penaber dibin û tên. Yani demek rewşa li wir gelkî xerab e. Yani îro desthilatdarî Kurd e, eger em bêjin nav dikevana Kurdî, îdara zatî, rêveberiya xweser, lê belê tu Kurdê te ji ber te direvin. Heta yê got direvin ne bes eger cemaeta enekesê bin heval hewgirê enekesê bin na bo wa bi xwe yani hevalê apoçiya bi xwe nin gotin got direvin ji wê rewşa gotê de din. Yani gerek ew bi kêmanî serdest bin, meaşê we hebe, jiyana we xweş be. Ew bi xwe jî direvin ji hundirê Rojavayê Kurdistanê û tên Ewropa. Ev cihê gelekî şermezarî ye ku tiştekî wiha çêdibe. Belê. Belê gelekî spas. Doktor Mehmûd Abbas bi du deqe eger bikaribî ew kê xwe pêşkêş bikî û kerem kî. Spas kak. Ew xwe yanî ji di asta ve gereka pêşeroja em ê bêjin Rojavayê Kurdistanê bê danîn. Yekemîn ti cara îdeolojiyên û fikiriyên yanî hêza Kurd nabe yek. Ev na gerek em hov vê qenaetê ev mîjûr bi cem hov hebê. Yanî PDKS ya NKS û PYD yanî encemanî yanî berpirsyarê rêveberiya xweser wê ti cara nêzîkî hev nebin ew yekîtîk nava çênabê. Bes wextê ku di warê siyasî de kar bikin. Dikarin têkiliya pevre bikin vê herema ha çilo bimeşînin. Yanî siyaset ji partîtiyê dûr bikeve. Siyaset rêve îdarek çêbibe îdareke bi hemû partiya vê meşê ji ber ku ne dewleteke serbixwe ye. Îdareke divê bigihê warekê bigihê armancekê. Ev karê ha neyê kirin heta pêşeroja rêveberiya xweser jikê gelekî ne zelal e yanî. Îro Amerîkaya mihov nizanê siyaset sobe çilo tê guhertin. Ya yanî ya gojê tê xwestin pêşeroja rêveberiya xweser pêşeroja heremê çilo bi ser bikevê gerek ji hundir û dest pê bike. Hundir û ne goyekîtî ku dîsa dubare bikim di warekî siyasî de levhatinek tê kirin. Bele. Ya di duwa yanî gereka em ji warê texwînê jê derbas bibin. Yani nem em hevdû yani texwîn bikin. Yekî gokarekî siyasî dike ew riya wî gulo nas tê naskirin. Ew riya xwe dibîne ku ev wê bigihê armanceke di vê riyê ve. Guftugo di nav me mihov de çêbibê. Guftugo di nav mihov de çêbibê mihov karê îlanekê weke gotî mihov hevdû serrast bike di vî warî de. Yani ez xwe pêşeroja rêveberiya xweser ew efwan ne ser pêş pêşeroja herema Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê ez dimeyzênim wê piştekî baş çê bibê û wê ser bikevê lê bi şertê mercê ku ev nêzîkbûn hundirê heremê de çê bibê. Ji ber ku hebûna herema Kurdî dikeve heta vê kêlîkê dikeve berjewendî ji berjewendiyê Amerîkî de. Di çi di sînorê dijî Rûsya berjewendiyê Rûsya di heremê de ya çi parçek ji Rojavayê Kurd yanî Rojhilatî Rojhilatî Navîn timamî yanî. Ez xwe wê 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 yanî wê berjewendiya Amerîkî dixwazim qizincîkê jê bikim. Berjewendiya Amerîkî îro di hundirê Sûrî de yanî tê meşandin bi alîkariya miletê Kurd, bi alîkariya hêza Kurdî. Bes wextê ku hêza Kurdî îro parçekî tenê bê, bi rastî lawaz dibe. Gereke rêveberiya xweser hay ji vê çikê hebe û ser vêna xweşik bê sekinandin. Belê gelekî spas Doktor Mehmûd Ebbas û ez bêm ba birêz Mehmet Cuma ew jî bes deqekî me maye deqe û nîvê me maye. Erê ê me kêm bike xem nake te tu me kanî. Ji ber wî wî ez ma hawbûn me em ji ber ene kesî de. Baş e keke. Na helbet kek Mîrza Gocî lê em zanin helbet ê me tiştê ku dibêjim ji bo temaşevanê we zanin ku hevalê me ne dostê me ne hûn jî welatparêzê wekî me ne yanî ebeden lê ez ez bi nuqte bêjim û şirove nakim yanî baweriya min keko ji bo deqake me ma yanî baweriya min ev xûnê li Rojavayê Kurdistanê hatî rijandin ev wenda nabe yanî Kurd bûne hêze Kurdistan bi tevayî tevgera miletê Kurd êdî paşva lê nakeve ev baweriya min e û lê wekî doktor got li Rojavayê Kurdistanê yanî ev rêverî bi vî rengî bi vî hawayî bi bi îdarekirina kadro ku ti caran nêqebûlkirin li Rojavayê Kurdistanê ji kesî de dibe were guhertin ev mantiq ev logîk were guhertin. Alekî dijik bêjim ji bo wekî agahdarî yanî ew hetanî ev guftugoyê ku mavêne enekesê û rêveberiya xwe ser vê dawiyê ku çiyê bûn xala siyasî li hev kirin. Siyasî belavoka siyasî li hev kirin û ji ber çi ser bingeheke kurdayetî netewî li hev kirin. Tiştê din li hev nekirin vê carê. Gelek tiştê din hene. Lê ez vê carê ez herim wê de niha ku ku wextê me hîşt yanî ku em bixwazin berjewendiya miletê Kurd pêwînin dîsa em e vegerin gotar û daxwazên kal û pîrê me ku yeketiya hêza miletê Kurd e. Belê belê doktor doktor hazir be divê em xûna şehîdê xwe bîr nekin wextê me nema belê qisûra me nenêre wextê me nema ma 20 saniye me berê bînerên 20 sanî gereka ticara herema Kurdistanê wê tiştek baş nebê heta em Efrînê nekine ya sereka problemek em gelek em gelek spasê mêvanê xwe dikin û spasê beşdarên ku heta niha du saete gudariya me dikin her wiha spasê Newroz dikin ku du saet ew jî li pişt perdê derdê me dikişîne heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û carekî din spas û bi xatirê we. Şev baş.